Êvara we bi xêr, bînerên Çarpel Medya û Peyv TV, îro ez û hevkarê xwe mamosta Ebdulbaqî dîsa bi xelekekî nû û bi nûçe û rûdawên nû li taybet Rojavayê Kurdistanê her wiha li seranser û li cîhanê em ê bi we re bin. Du heb mêvanê me yê hêja hene, em ê wana jî ca pêşkêşê we bikin. Lê pêşiya ku em dest bi van tişta bikin, vîdeo kurte vîdeokî me heye li ser mijarên ku em ê îro li ser biaxivin, em ê wana bibînin, paşê em ê bizvirine ba we. Belê daha mêvanê me hêja eger ew newana bîn ekranê belê belê mêvanê me yê hêja Heyam Ebdulrehman nivîskar e û herwiha Hafiz Ebdulrehman ew jî mafnas e. Mamosta Elbaqî û min hûn dinasin. Pey pêşe ku em dest pê mijarê xwe bikin. Mamosta Elbaqî dê her du mêvanê me bide nasîn. Lê pêşê ez dixwazim ji we re bêjim temaşevanên hêja pirs û têbiniyê we dê bernama me dewlemendtir bike û kerem ke mamosta Elbaqî. Spas kek Mîrza, êvar baş temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya. Em xêratinê bo teva dikin û werwekî dijî xêratinê bi her du mêvanên ezîz dikin. Mamoste Heyam Ebdurehman û Mamoste Hefîz Ebdurehman. Paşnavê we wek heve em hêvîdar in hûn merivê hev bin jî xwişk û bira ne bêguman. Destpêkê ez ê derbarê kurtejiyana Heyam Xan hinekî bixwînim. Nivîskar e, helbestvan e û siyasetmedar e, çalakvaneke berbiçav e, diyar di nav me Kurdê Rojava, xelka me yê Kurdê Rojavayê. Nivîskar wek me got pênc pertûkê wî çapkiriyê henin, wer wekî dî jî di warê siyasetê de ji mêj ve di warê siyasetê de kar dike. Biborîn. Ji sala 1991 de endama endama Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriyeyê û îro ro eva du cara dibe endama Komîta Navçeyî di vê PDKS'ê de, em jê li vê PDKS'ê Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriye. Her wekî dî jî xelka me yê Rojava penaber bûye çûye Kurdistana Başûr li kampa Domîzê îro ro dimîne. Ew kampaya penaberên Kurdên Rojava li Duhokê. Her wekî berî wê jî ew kesek ji endamên endamên yê ku Koçka Qamişlo ya Çandeyî 2004 a damezirandibû. Her wekî dî jî yek ji endamên damezirandina Yekîtiya Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriya. Wekî dî jî endama Komîta Amadekar ya Kongera Jina Kurdistanî 2012 di wir dijî çalak bû. Wek me got pêş ji pertûkê wê henin, pertûkên êlo ber bi çav û min navê wa dîtin vedengiya Hizran, ez bawer min rast xwend, vedengiya Hizran ya dua perwaneyên azad, perwaneyên azad û pertûkek ev her du bi zimanê kurdî ne, pertûka ya siyem Cezwet Emel helbestê Haykon in. Ez bawer im dîsa min rast xwend. Di pertûkên dî Heyam Xan navê wa ji min ne diyar bûn eger tu bînî zimanê baş. Hêviyên Birçiyan. Hêviyên Birçiyan bi kurdî ye. Ew bexşane latînî ye. Belê. Ew pirtûka min a yekemîn bû û henaseyên azadiyê ew jî hozanê kêşesaz in yê Wezn û qafiyê ne. Latînî ye. Latînî û behdînî her du zima her du zarava min derxistiye. Her du zarava her bijî baş e. Ev bû derbarê kurtejiyana Hiyam Xan, Hiyam Abdurrahman Mihemed. Derbarê mamosta Hafîz Abdurrahman, mamosta. Abdulhafîz Hafîz Abdurrahman jî ji mêj ve bi rastî mirovekî nas e di warê kultura Kurdî, zimanê Kurdî ji xelkê me yê Qamişloyê sala 1965 ji dayik bûye. Wek me got di warê ziman de û çanda Kurdî de û mafê mirovan de kar dike dixebite ji mêj ve. Xwendina wî beşê aborî û bazirganiyê li Zanîngeha Şamê xwendiye. Me ji bîr kir ku xwişka Hiyam jî wê jî xwendinek baş kiriye li welat, ew jî peymangeha jinên hunerên jinan wê jî qedandibû. Kek Hefîz ji temenên biçûk di bi rastî guhdarî zimanê Kurdî dikir, dema ku kovara Stêr hebû ji sala 1986an de li gel gelek mirovên hêja di warê ziman de dixebitî nav Kurdê me yê Rojava, ew jî li gel wa bû û di wir de berhemê xwe belav dikir. Di kovara Stêr de. Lê piştî wê di sala 1992 wan kovara Aso derxistin li gel hersî hevalên xwe yê hêja Rehmetî Siyamend Ibrahîm û Selam Darî û Reşîd Hiso. Di wê demê de jî du pertûkên di warê ziman de hînbûna zimanên Kurdî xwendin û nivîsandinê Digel du hevalên xwe yê hêja di wî warî de kar dikirin. Yek pertûk navê Keskesor bû ya du pertûka min wek me got hînbûna zimanê Kurdî bû. Vê dema dawî sê pertûkên wî di ber çapê henin helbest û wergerandin in û çi wergerandin û yek jî lêkolîn ew jî wergerandin zimanê Erebî bo Kurdî. An jî yek ji bo zimanê Erebî wergerandî Cibran Xelîl Cibran wergerandî zimanê Kurdî. Sala 2010 ji ber karê xwe yî siyasî bi rastî ket zîndanê de bi binçavkirin ji aliyê rejîma Beşar el-Esed. Di wê demê de gelek berhemên wî yê nivîsandî li ser kompûtera wî winda bûn an jî wa dest danîbû ser û di wê de erşîfa xwe winda kir. Digel ku baş tiştên wî hebûn yê nivîsandî. Lê bi dehan weko di wê dewê dema dawî jî bi dehan korsên zimanê Kurdî li dar xistin zarokên Kurda îro roj jî li Almanya zarokên Kurda hînî an jî fêrî zimanê Kurdî dike. Ji berhema wî ya dawî ya helbestî bi navê Xirxalê Peyvan Xirxala Xirxalê Peyvan belav bû û hat emzekirin li Almanya. Wek em dizanin Hefîz bi rastî yek ji serkirdên saziya mafê mirovayê, saziya maf ya gelekî navdar nav xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê xebatekê bêhempa dike di warê mafê mirovan de û vê meselê dişopîne. Ez bawerim kek Hefîz ev bû derbarî kurte jiyana te eger tiştekî tu lê zêde bikî tu jî azad î. Kerem bike. Spas, spas. Na ev ev bes. Sax be. Bes. Endamê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê. Bêguman me ew ji bîr kiribû bi rastî yek ji endamên ser komîta sereke ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Belê. Belê, em carekî din ji her du mêvanê xwe re dibêjin hûn bi xêr hatine, hêvî dikin em katekî bi hev re xweş derbas bikin û her wiha derbasê pirsa xwe ya ewilê dibim. Pirsa min ê ewilê rakirina sizayên li ser Sûriyê û bandora wî li Rojavayê Kurdistanê. Em dizanin ku ava demekî dirêj e hê ji dema Beşar Esed ve ji nêz 2010 de vir de Sizayên aborî û siyasî li ser Sûriyê hatibûn ewkirin ji aliyê welatên Ewropa û Amerîka ve. Eva jî bandorekî mezin li ser jiyana xelkê wê derê kiribû, li ser jiyana siyasî kiribû her wiha û her berdewam bû. Lê van dawiyê he em lê dinêrin ku li Ewropa ji alîkî ve Fransa, alîkî ve Îngiliz û vê dawî jî Amerîka Trump da di hefta pêşiya me da 13 ya jî 12 gulanê da bi awakî bi bi Ehmed Şer'a re hatiye pa hev û li wê jî piştê wî jê re gotiye ku dixwaze dixwaze Amerîka dixwaze sizayê li ser Sûriyê rake. Elbet di binî de hinekî daxwazê wan jî hebûye bi hev re ew kirine. Lê ev sizayane ku rabe li ser jiyan û warê siyasî de taybet helbet bi giştî li Sûriyê û taybet li ser Kurda dê çi bike ez ê bixwazim hûn bersiva wî bidin ya jî çi bandorê dayne ser siyaset û jiyana. Rojavayê Kurdistanê. Pêşî diçim ba mêvana xwe yê hêja Heyam Evdirehman. Belkî hinekî nêzîktir e li Kurdistanê ye, belkî ew baştir bizanbe ka çawa ne. Belê. Êvar baş ji we û hemî şopînera re. Bêguman ev babet babetekî gelekî berbelav e va roja, gelekî tê hiskirin. Babetekî giring e ne tenê ji bo Sûriyê belê ji bo hemî welatên derdorî Sûriyê, welatên herîmî û heta civaka nêvdewletî bi temamî jî. Ya ku sizadana Sûriyê ku ev siza ku li ser re bê ew biryar weke te kerem kirî gotî ji qîbel Îtîhad Ewropî ve beriya niha hatibû gotûbêjkirin belê nehatibû sepandin yan jî nehatibû pêkanîn yan jî nehatibû derkirin. Di vê domahîkê de di seredana Donald Trump ji bo welatê Siûdiyê bi dawekê resmî ji serokê evî welatî re xwest serokê vî welatî xwest ku di navbera xwe û Trump de bêjê ka eva demekî dûvdirêjî hev çêbû ev siza li ser vî welatî ne. Ev welat jî di bin barê şer û azeriyê de gelekî dûvdirêj kiriye. Bêguman ev sizayê hene ne heme welî di lehza ne weke bi erebî tê gotin yan jî ji demê şerî ve ne belê ev siza sizadana Sûriya ji salê nota ve dest pê efwan ji salê hefteya ve dest pê dike ku sala 1979 efwan ku Amerîka careke dî siza dabû ew jî bi mebesta yan jî bi sebebê ku Sûriya welatekî hêzên tundrew vedihewîne yan jî harîkar e bo ayê wilo re. Ya dî jî di sala 2003 de jî careke dî herwiha hinek sizayê dî li ser danîn. Careke dî ew siza jî belkî yê bêhtir yê bazirganî bûn, yên aborî bûn, yên qanûnî bûn. Careke dî di kongrês de dîsa 2004 de hatiye sizakirin Sûriya ku emrê tenfîza wê sizayê jî dest pê kir û encamnê gelekî zehmet Sûriya dan ji ber ku Amerîka di wê çaxî de ser Sûriya ferz kir an ser ser Amerîka ferz kir ku men'a muntecatê Amerîkî û çi tiştê ku hebî bazirganî li gel Sûriya newê kirin. Her wekî di 2011 de û piştre sizaya Qeyser ewa bêhtir ku belkî em dibêjin xetertirîn siza bû ser Sûriya. Belê vê domahikê de piştî seredana Donald Trump û hatina wî li Siûdiyê û ez karim bêjim civateke seroka serokan ya çar seroka çarkoçkî ku çêbûye Recep Tayyip Erdogan di rêya onlinê re mobaylê re tevlî wa bûye. Ku Ehmed Şer û Donald Trump û Ahil Siûdî tê de amade bûne ew Mihemed Serokê Siûdiyê evan pev re guftûgo kiriye bêhtir Serokê Siûdiyê ku wek ku pêşniyarekî daye Trump ku Sûriya ji bin va sizayên ha derkevê. Taban merema wan yan jî encama yan jî ez karim bêjim merema va uqubata çi ye ku ser rabê yan jî ku ku daw lêkirina heger ku ev uqubatê herabin sedem çi ye yan jî wê çi çi guherînê çêbin yek jê ji bo xatirê piştevaniya tehwîleke ya siyasî li Sûriya bête kirin ya di dowa di gomanê min de kêmahî yan jî qelsahiya rola Rûsya di Sûriya de werê kirin ya dî jî harîkariyek ji bo avakirina avakirina Sûrî û bunya wê ya tehtî her wekî weke newek ji istismarê ku Sûriya de werê werê kirin û ya çarayan ya pênca jî ez karim bêjim mumkin e weke damekî bê yan jî teccîek bê ji hemî penaberên ku ji Sûrî revîne yan jî. Yê ku li welatê derdor û yê ku li welatê Ewropa ku wekî teşcîekî bê ji va kesê penaber re ku careke dî bizivirine welat. Taban demanatê melmûs talema Trump dibêje fe li cem min dibê weka daminekî yan piştgêrekî yan jî xudanê beryarê ku ew ew siza felen yan jî ew biryara rakirina sizayê ji ser Sûriyê were hilkişan yan jî rakirin. Bêguman bandora wê jî li ser tevahiya Sûrî bandorekî erênî ye, îcabî ye. Erêniya wê jî ne tenê heme ji herêmê yê daxil re berê wekû xarîta Sûriyê yan jî nexşeya Sûriyê bi temamî wê jê mefadar bê ji ber tê wekû in'aşekî ji bo Sûriyê û ji bo xelkê Sûriyê nemaze li Rojavayê Kurdistanê. Ez karim bêjim ku herêmên Kurdî bi samanê xwe gelek gelek zengîn in. Tu ji herêma Efrînê bigirî heta ku tu werê diya koçerata ve derkevê. Mentiqa Cezîrê jî yan jî herêma Cezîrê jî dibêjinê de selka xwarina Sûrî yan jî esel el xîzaiye Sûrî ye. Fe ew ew herêm hem aliyê şînkayî û çandiniya xwe ve gelek merd û zengîn e. Ya di dua samanê wê binerdkî hê gelek nehatine hişkerekirin, gelek nehatine istismarkirin, derxistin. Fe rahiştina va saziya vê vê saziyê yan jî vê uqûba hal ser Sûriya wê careke dî Sûriya bêhna xwe ênê ber xwe û bazirganî wê tê de gelek xurt bê, mumkin e heta geştyarî tê de gelek xurt bibê. Fe hacetî bêhtir xitwê ceddiye, xitwê emeliye ku Trump pêk bênê û bi nêzîktirîn dem ku ev sazî ha ser rabe. Belê gelekî spas. Ez ê werim ba mêvanê xwe dinê birêz Hafiz Abdurrahman ku bi xwe mafnas e hem ji aliyê mafê mirova û mafê welata. Gelo ew tiştên ku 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 bûne sebeb ku ev ciza ev cezay ha li ser Sûriyê hatin sepandin ew sebebana ji ortê rabûne ku ew biye ev cezana radibin ya jî dixwazin rakin ji ortê rakin. Du du ji 2012 vir da wextê ku Herêma Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser hebû gelo ew cezayê ku hebûn li ser wana ji heman ceza hebû yan nebû? Belê. Êvar baş ji we tevare spas mamoste Baqî Huseyînî spas mamoste Mîrza û spas xanim Heyam û spas bo hemû şopîner û temaşevanên hêja. Ji hêla a pirsa a pêşî tê di bi rastî. Gelo ma cihê wa hatiye rakirin ê ku ev seza hatine danîn? Hinek jê hatin rakirin ku rejîma Beşar Esed bû ew rejîm çû tevl û desteka xwe ya ku destelat birê dibirin ku gelek kambaxî kiribûn û ew kiribûn eva tiştekî baş bû bi rastî seza derheqê wan hatibûn wek xanim Heyam jî da xuyakirin ev seza dirêjaya dehê salayî ne tenê girêdayî wek şoreşa Sûrî bi hinek jê kevntir bûn ji ber ji ber destdirêjiya Sûrî di herêmê de û di pirsgirêkên herêmê teva de. Lê destelata nû hatiye bi rastî mixabin yanî ewa jî ji roja pêşî ku hatiye heta niha wekî kopiyekî ji rejîma Beşar Esed in yanî ji ber vêna cê tirsê yê bi rastî û em bi xwe zanin Trump kesekî wekî carna Kurd dibê tebakî bê ewle yê. Trump ne ji bahwerîkî siyasî ev seza rakirine. Dibêje dibêje di bin wek got bê fişara a Mihemed bin Selman de û di bin fişara Erdogan de bêhtir wa jê xwestiye vana rake û muhletekê bidê de lewra Trump jî ne ku gotiye ez ê rakim gotiye ez ê rawestînim rawestandina wa ji mafê wî ye wek Trump ku karibe wa rawestîne ya sê heyva ya şeş heyva rawestîn û kari carek di wê din jî dirêj bike bi dû de ji ber vegarê ê sezakirina rejîma Sûrî. Ji kongrêsê derketin û kongrês tê ku biryarên wilo tên stendin yasa wêna hinekî gelkî wek got bê zor ku bi hesanî were rakirin. Trump gotî ez ê wana rawestînim têde. Lê cihê ku ev seza pê da ketine mixabin hîna berdewam in. Yanî me nêzîk dîtin anaka tiştê temaşe dikir me teva didîtin ser televîzyona bi xwe tiştê ku li aliyê Laziqiyê û Tartûs wa kirin, tiştê ku li derdora Şamê kirin. Gefê ku niha didin miletê ê Sûrî bi tevayî eger pêkhateyê Sûrî bin û eger milet bi tevayî be ew sîstema yek alî ku dixwaze ku bimeşîne di Sûriyê de mana miletê Sûrî ji ev 14 sal ev qa kuştin ji bo ku mafê xwe mafê xwe yê rewa bistîne mirov tê di bi rûmet bijî bê tirs bijî ev mafana mixabin heta niha tiştek ji wan bi cî nebûye tiştê ku tê xuyan Hîna ew jî cê tirsekî pir mezin e bi rastî yanî eger em bala xwe bidinê di Eşşera hîna li Saudî bû nih Trump jêr got ku ev ê va sezaya rawestînin di cih di ewî li wê dê gotinek da yek ji nav gotinê wîna got ku em dijî perçekirina Sûrî ne. Heyrana te min kê doza perçekirina Sûrî kiriye li wê dê ew mêranî hat te te li wê dê bang kir yanî. Lê em bên a mafê mirova hîna û binpêkirin berdewam in, ew zindanê da girtî berê ê rikberiya Sûrî tê de bûn, niha aneka yanî ê rikberiyê ê di Sûriyê de niha ê dijî rejîma Şer in û a wek gotibê Heteşê ne. Herî ew zindan dîsa hatine dagirtin yanî vala nemane. Binpêkirinê got dibin, îşkencê got dibin, revandin, talankirin, wek gotbêj qirkirin hîna berdewam e mixabin. Lê bi awakî din e ji destê Beşar Esed û desthilata wî ket destê Eşer û desthilata wî de. Baş vê hêlê de. Eger ev wek gotbêje rawestandin wê çi bandorê bilîze bi rastî eger di ser seranserî Sûriyê û di nav wan de rojhila bakur û rojhilatê Sûriyê de di herêma me de jî wek gotbêje wê bandorek wînî pozîtîf hebe bêguman. Wê ew bandor xuya be di jiyana rojane de guhertinin baş wê bê were kirin tê de. Çimkî Sûrî tevî di bin sezayê de ji çendê sala. Kesê me ê yanî kesê ê ku pê têşe ew kesê rojane ku pêdiviyê jiyana xwe dikire ew bi va sezaya dêşe ne desthilata Şamê pê dêşe. Lewra wê xweşiyek hebe ta radeyekê. Lê mixabin tirsa wê di ku de yî? Tirsa wê na dema ku ev rejîma niha li Şamê rejîma Eşşera û HTŞê ku evêna wekî çekekî siyasî bi kar bîne ku pê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê têxe bin gefa de. Eger ew gef siyasî bin, eger ew gef leşkerî bin, eger ew gef ewlekarî bin û belkî aborî jî wek gotbêje bi dest bîne. Ji ber bawerî bi vê sîstemê nayê. Ew qasî çermê xwe guhertin heta ku gihan Şamê. Piştî ku gihan Şamê tu bawerî bi wa tune ku wê bi vî rengî berdewam bike. Wê bimîne wek rejîmekî ku li hemû pêkhateya binare bi çavê rêzgirtinê û bi çavê rêzgirtina mafê wa teva ne ê pêkhatekê bi tenê û ne ku girêdayî bi bi meselen lojîk û meselenê teng di babetî olê wan de. Derbarî pirsa duwem xwezî te vegerand va mamoste Mîrza? Min got pirsa pirsa duwem li Rojavayê Kurdistanê ji 2012 vir va ew ewên qedexeyên ya jî ew kên li ser Sûriyê bi giştî li ser Rojava jî hebûn wisa ya guhertî bû rewşa wê guhertî bû. Belê belê eynî wana li Sûriyê tev li Rojavayê Kurdistanê jî hebûn bi rastî ew seza tev hebûn tenê sala 2022 yasak derket dibin jimara 22 de awayê herêma Rojavayê Kurdistanê wekî îstisnaekê dayê de ku ew dikare têkilîne bazirganî deyne belkî divabû di wê demê de ji bo meselê ê petrolê bi pêdiviyê ê makîne û pompê petrolê bin tiştên bi vî rengî bin ê wana tenê wê çaxê wek awakî lampa kesk dabû wana awa derveyî vê ewê bûn 2022 de. Lê ne ser hemû yasayên ê sezakirinê, ser hineka ji wa bû. Ser hineka ji wa û ê ku niha li ser Sûriyê jî ku Amerîka soz dayî wana rawestînî jî wê hineka rawestîn ne teva. Ji ber çi tiştê tê xuyan wê demekî bidinê di divê dema hanê de eger sê meh bin şeş heyv be salek be ev wek têstekî jêr e. Ka wê heta çi radeyê rejîma nû karibe şert û mercên ku jê hatine xwestin pêk bînî yan na? Belê. Mamoste Elbaqî ez tême ba te ji te dipirsim yekê jê ev sizayê hayê ku Birêz Heyam behs kir hê ji 1970 û 75 û 79 vir va ku ku Sûriye ket bin bandora Rûsya û ji wî pê ve ji aliyê dewletên Ewropa û Amerîka ve her sizakî hebû li ser li ber li ser sîstema Esad, Hafiz Esad û paşê kurê wî Beşar Esad. Her ew ew hebû, ew ew şerê navbeyna du blokên ê ê ê Sovyet û ê ew ê bû. Lê piştî vî dema hay dawiyê de 12 halê 20 salê hay dawiyê ew sizayana bi awakî berbiçav û zêde bi ser Sûriyê ve hatin sepandin. Taybet ev 12, 14, 15 salê hay dawiya jî 2012 vir va ew sizayana bi awakî giran li ser xelqên Sûriyê bi taybet li ser xelqên Sûriyê sizakî giran bû ku aborî û jiyan û kete metirsiyê lê divê divê ewkî de ferqekî di navbeyna Rojavayê Kurdistanê û aliyê din ê Sûriyê de gelo hebû ya tune bû ez dixwazim cenabê te behsa wê bikim. Belê spas kek Mîrza. Bêguman hebû bi taybet ew sezaya Qeyser digotin bes li herêma rejîmê de heye. Herêma eger em bêjin Hesedê an jî Rêveberiya Xweser ew ne gelkî asê bû ew ew seze. Heger em bên mesela eger eger bikaribî ew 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 kê Qeyser hinekî behsa wî vekî ew sizayê Qeyser çi bû bi giştî ji ber ku guhdarê me Bakurê Kurdistanê ku bira hinekî zêdetir bigên. Belê sezayên gol ser Sûrî hatin çespandin ji alî yekem Amerîka bû ya duwem Yekîtiya Ewropiya bû ya sêyem Netewên Yekbûyî bû. Di yê Amerîka çima ew seze hatin çespandin li ser rejîma Sûrî ji ber mafê mirova tune bû, ji ber ku sîlahê çekê kîmyawî bi kar anîbû, ji ber ku ew li dijî opozisyona xwe bi rengekî tenderew derket. Taban ev sizayên Emerîkî yek jê qanûna Qeyser bû. Qanûna Qeyser dema ku yekî zabitekî ofîserekî gelek sûretên di hundirê zîndanên Sûrî di yê rejîmê direvandin û pêş Kongresê Amerîkî kir ku kerem kin hûn dibêjin rejîma Beşar el Esed baş û ti teedayê mezin neke kerem kin. Ev bi hezarê sûretan yê ku însan eşkence kirinin û kuştinin di hundirê zîndanan de. Navê kesê ku ew sûret revandin navê xwe kiribû Qeyser. Ji ber vê ayî navê kirin Qanûna Qeyser. Qanûna Qeyser gelek xalê wê henin yanî çi nin dibêjin hemî mal û mewdanên rejîma Beşar el Esed an jî mewdanê rejîmê li ji dervî welat divê bên rawestandin bê sarkirin. Divê ti carî nekaribe neftê xazê bifiroş û bikire. Mesela avakirina hundirê welat divê çênebe. Mesela balefirgeha yani divê tiyare yani balefirgeh ji welat na her nereçin Sûrî û Sûrî ji dernekevin neçin welatên go em karin mesela di riya wa de uqubê va sizeyan li ser rejîmê xurt bikin. Hemî perên rejîmê yê go ji dervî welat pê rê rejîmê yê dewletê yani ji dervî welat divê bên cemdandin. Ti kes nikare ew meselê bengê bi kar bîne yanî çi tişta bifiroşe Sûrî an jî Sûrî tişta bikire û wa para diriya benga bişîne ji Sûrî re Sûrî bişîne ji welatê ku wa tişta jê dikire divê ev jî hemî bê rawestandin. Wek me got mesela benga tê rawestandin mesela kirîn û firotina neftê petrolê û gazê û her wekî dî jî yani tiştê ku bikir ji dervê welat ji ber vî hawî hemî jiyana xelkê ya aborî rawestiyabû û mesela birazî mirovatî jî gelekî xelk belengaz bûbûn di dema Beşar Esed di 2011 heta 2000 em karin 24 not 99 sedî ji xelkên Sûrî di bin xêza belengaziyê di xwerî dibûn. Ji ber va saziyên giran yê ku ji Amerîka yek û ji Ewropa dido. Ewropa jî gelek sazî anseze dabûn rejîma Beşar Esed. Yek jê jî ew ew bû ku çekên çekên yê ku kar tîne dijî dijî sivîlan divê neyên firotin jê û heta ew tiştên meselen asayîşî ew jî neyên kirîn û firotin bi rejîma Beşar Esed. Hemî perên wan yê ku ji dervî welat bi kêmanî bengê Swêsra hemî destê xwe danîbûn ser. Kesên Sûriyê ku desthilatdarê çênabe derkeve sefer bike yanî ji hundirê Sûrî veger Ewropa an jî li Ewropa veger Sûrî. Dîsa jî mesela neftê û gazê divê neyê kirîn jî û neyê firotin jî ji alî wê ve û destê xwe danîbûn ser hemî jê bêjin kaxezên pera yani yê di hundirê Bengalê ew jî hemî çêk sar kiribûn. Dirê Yekîtiya Netewî Netewên Yekbûyî de ti seze nehatin kirin li dijî rejîma Beşar el-Esed çima ji ber hertim vîto ya Rûsya hebû û ya Sînê hebû. Çi hertim Amerîka û dewletên Ewropî û çend dewletên Ereba digotin ev rejîma hanî ke miletê xwe dikuje divê hûn cezayekî mezin bidênê an şizayekî mezin bidênê te dît Rûsya an jî Sîn kaxeza vîto derdixistin digotin naçê nabin vê rejîmê seze bikin. Bandora wê Kek Mîrza li ser xelkê me bi tevayî xwişka Hiyam jî û Kek Hefîz jî bi anîn ziman bêguman hege ev mesele çareser bibe ji ber şertê û mercê Trump jî hene li gor rejîma nû. Em ê werin ser şert û mercê wa lê belê heger bi rastî ev seze hemî rabin wê jiyana xelkê ya aborî û ya mirovatî wê xweş bibe wê xelk werin perê xwe wek xwişka Hiyam got xelkên ji dervî welat yê ku perê wiha nikarin dîsa vegerin welatê xwe ava bikin febrîka vekin dest kar bi kar kar bi dest xin ji bo va kesên bêkar her wekî dî jî çi perên henin yanî xelk heta Ewropî Emerîkî zaten ev mesela Emerîkî yanî Emerîkî kari were hemî bingehan gelek bajarên Sûrî xera bûnin yanî wek kavil bûnin hatine herifandin ew karin bên ava ava bikin ew jê mesela bi milyarê pera wê bên avakirin û ez gumanim divê mesela vê di wê Siûdiye û Qeter wê gelekî piştevaniya vê meselê bikin wê pera bidin va kesên şerîkatê ku werin û va mesela ava bikin. Ji bo xelkê me yê Rojava me got yanî vengê wê vebin yanî tê bîra min Kek Mîrza herêma me ya Cezîrê taybet herêma me ya Cezîrê heta Kobanê jî û heta demekê jî Efrînê yani em ser sînorê Tirkiye ne em bêjin Bakurê Kurdistanê li wir dema tê bîra min di notî di heştê de wê çaxê ew û astengî tune bû hidûd yani sînorê me bi Tirkiye vekirî bû sînorê me bi Iraqê vekirî eger em bêjin yani wê demê tiştekî gelekî balkêş li hundirê herêma Cezîrê çêbû Xelk hemî dewlemend bûn, xelk kar bi dest wa diket, pere hebûn, jiyana wa xweş bû. Yanî bi rastî jî wexta ev sînor vebin û xelk perê xwe bîn têxin derbasî wê herêmê bikin, wê gelek avayî çêbin, gelek jiyana xelkê bi rengekî ji renga wê xweş rehet bibe û bêguman ev şerîkatê ye ji derve yanî kampanya ye ji derve ew jî derbas bibin. Û mesela wek got hevala me dîsa got anî ziman mesela neftê û gazê ya li cem me. Yani ew tenê bê învîstêkirin yani bê istismarkirin ji qîbelê şerîkata û ez gumanim îro roj şerîkak îngilîzî ana mewcûd e di hundirê Rojavayê Kurdistanê wê petrolê ji ana heta 20 sala wê derxe û gotî heta yani amara ya ku wê petrolê ji hev dû safî dike jê bê misfat yani ku safî dike ew jî wê kê ave bike di hundirê Cezîrê de nema petrola me dire balî Humsê û Hemayê Hemsê û Şamê ku karibe ji nav hevdû derxe tê ew petrol gelek tiştê derkevin benzîn, dîzel, kerosîn de derkeve, gazê derkeve ê wê çexê li herêma me çêbibe. Demek ev mesela rakirina va sizeyan ji berê de ji aliyê Ewropiya û Amerîkî hatiye xwendin û vekolîn wê herêm wê herêm gelekî bi ser keve heger bi rastî miletê me li herêma Kurdistanê jî ew jî zinkî zîrek bin vê mesela aborî di mesela bazirganiyê de bi gelekî herêma me xweş bibe. Belê. Yani ew sebebên ku ew ceza hatibûn dayîn ew sebebana li ortê nemane niha dibêjin. Bêguman wexta rejîm çû ew sebeb nemane lê belê Kek Hefîz tiştekî gelekî balkêş got îro ro yani ev şeş meh ev rejîma katî hatiye. Rejîma katî yani heta îro jî ti sîgnalek ji bo azadiyê nedaye, ti sîgnalek ji bo demokratiyê nedaye. Yani xelkê ew xesan pêkhatiyên Sûrî. Yanî çi Kurd bin, çi Elewî bin, çi Durzî bin, heta çi Mesîhî bin jî. Yanî ew azadî nedîtîn, negotîn ev rejîm bi rastî wê rejîmek demokrat be, wê mafê hemî kesan tewger bike, wê karibe mafê mirova tê xweş bibe. Ji ber vî hawî yanî îro ew Ewropî jî dibêjin dibe em ê li silûkê yanî danûstendinê keflefta vê rejîmê binerin bê çendî kari heq ji xwe bê der û heqê va mafê va kesa bê danîn û çi hikûmeta çê bibin divê hemî kes jî tê de beşdar bibin bi wezaretê xwe bi bi desthilatdariya xwe. Lê belê ew sîgnal heta ne nehatî dan berevajî vê Wek kek Hefîz got, yanî hîn Trump li Siûdiyê bû, Siûdiyê yanî belkî sîgnalek dabi Şerع gotiye wela ez ê piştevaniya te bikim, di cî de zirt zirt kirin. Û Erebî an em dibînin ser medya Erebî yanî zirta dikin wek yanî di baweriya wa de hemî tişt xelas ket destê wa de û hemî tişt wê sewger bibe ji war e û ev pêkhatiyên di hundirê Sûrî nema xem in ji war e û tu tade yanî yanî ew tu nagên mafên xwe. Lê belê ez bawerim ne Ewropiya ne Ewropa bi taybetî Fransa û ne Amerîka qebûl nakin vê meselê divê welatek bikêmasî demokrat û heger ne demokrat bi kek Mîrza min dirêj kir yanî ew kesên ku were perê xwe têxe Sûrî de û bi kar bîne yanî învestêra bike wexta aramiyê nebîne wexta hizkirinê nebîne di wê hundirê wî welatî wê çawa were perê xwe derbas ke wê tiştê xwe bikar bîne demek wê gelkî zehmet be. Belê gelekî spas eger tu gotinekî mêvanê me tune bin di vî mijarî de em vî mijarî derbas dikin. Tiştekî tune baş e em derbazê mijara xwe yê duduya dibin. Mijara me yê duduya çavpêketina di navbera Donald Trump û Ahmed Şer'a de bû. De hûn dizanin dîsa her bi daxwaza ew ê Siûdiyê û her wiha dîsa ew kê Recep Tayyip Erdogan Trump xwest ya jî Amerîka xwest bi Şer'a re hevdîtinekî çêbike. Elbet daxwazên Amerîka jî di wê de hene em ê behsa wan daxwazan bikin. Lê di wê de hem Trump bi awayekî pozîtîf behsa Ehmed Şer'a dike. Ehmed Şer'a jî çû destê Trump paçî kir. Ew jî dîmenekî dinê bû li ewkê dinyayê dezgeh ragihandinê belav bû. Destê Trump paçî kir û Trump jî dibêje xortekî çak e, xortekî şervan e, xortekî belkî pêşeroja wî heye. Wisa behsa wî dike û jê jî hinekî tişta xwest, daxwazê wî jî heye ji ji Ehmed Şer'a dibê tu wana pêk bîne were ku ew wana pêk bîne dê Amerîka jî bixwaze hinek tişta li wê bike. Ez ê dîsa werim ba mêvanê xwe heyam Evdirehman hem ew çawa dinirxîne vî hevdîtinê bi bi rêya Siûdî û bi daxwaza ew ê berpirsên Siûdî û her wiha daxwaza çiye navê Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê ku bû sebeb Amerîka û Trump jî şer'a dît. Eva eva yek wek dîmen çawa divê meriv bibîne, di du di binî de dê çiqasa kar, zirar, menfaetê xelq ya jî menfaetê Trump ya jî ê her du aliya ê her her çar aliya dê çawa be? Ez dixwazim eger di vî warî de têbiniyê xwe pêşkêş bike gelek baş dibe. Bêgoman em hemû dizanin beriya beriya çendê sala Amerîka 10 milyar dolar didana xelkekî yê ku Ehmed Şera bênê bike nav destî wî de ji bo wî siza bike. Taban ev di erfê civakî de belkî tiştekî seyr e. Belê di erfê siyasî û diplomasî de tiştekî gelek normal tê. Ji ber hingî wextê Amerîka ew 10 milyar dolar terxan dikirin ji bo ew kesê ku Ehmed Şera radestî wî bike, hingî didît Ehmed Şera serokê grûpekî tundrewa ku destê wî bi xwîna xelkê Sûriye, xelkê Iraqê, xelkê deverê herêmê hatiye rengkirin. Belê piştî herfandina rejîma Beşar el Esed û. Diyarkirina Ehmed Şera wekû fe'len wekû wî bi nav kirî Recul Şuca yan jî mêrê mêrxas di Sûriya de ewê jî hem xwest ku Ehmed Şera bibînê yekî û Ehmed Şera jî jê re bêhtir mereq bû ku Donald Trump bibînê. Fe dîtina ve her du seroka, serokê yê hikûmeta veguhêz Ehmed Şerع û Donald Trump bo ku reîsê mezintirîn, gewretirîn welat li dinyayê hat di wextekî de ku Mihemed El Selman ev dawa kiriye ku her du hevdu bibînin. Her wiha bi harîkarî û hevkariya Recep Tayyip Erdogan Serokê Amerîka jî ji ber ku Sûriya welatekî di Rojhilata Naverast de welatekî cîran e ji bo Tirkiyê, ji bo Siûdiyê, ji bo Îmarat, ji bo hemû welatê Ereba yek ya di dû welatekî di serdemekî de gelek gelek zengîn bû. Mereq bû ji Amerîka re ku bibînê da ku di pêşerojê de rast e belkî niha sizaya ser rakê dama wê bi rengê aborî bike, dama wê di hikûmeta nû de bike. Belê siba ku ev welatê ha xweş bû, aramî kete tê de, hala emnî tê de istitbab bû yan istiqrar bû, Sûriya îtîbar dibe ji welatê zengîn di Rojhilata Navîn de. Fe Mifa her du terefa bi hevdû hebû heta ku karîbûn hevdû bibînin yan jî daxwaziyê ji hevdû bikin ku hevdû bibînin li gorî ez karim bêjim wekû pêtiviyekî siyasî û diplomasî. Her du terefa xwestekê her du terefa teban hebûn ya yê Yê Trump ji bo Ehmed Şera yek jê ku hedekî ji va rêxrawê tundrew re deynê. Ev munezematê ku heta wekû heyva heyva siya şeşî heyva siya ku mecazir komkujiyê mezin li menatiqê sahil kirin. Yek ya diduwa hê meselen muhareba DAIŞ'ê werê kirin hê DAIŞ li Sûrî peyda dibê ya dî jî ku karibê taban wek em hemû zanin Sûriye welatekî fûseyfûsaiye hemereng e ji hemî pêkhata tê de hene ji hemî tewaifa ji hemû mezahiba tê de hene ku Ehmed Şera ew zilamê wê wî cihî bê ku karibê evan mukewînatê ha li hevdû ragirê, mafê mirovan tê de werê parastin Sûriya nû de ku ev mukewînê ha yan jî ev pêkhatê heye ku Sûriya de dijîn hemî bi aramî bijîn û mafê hemû yên sereke bigihinê de ku ev bunya tehtî hêdî hêdî bi damava welatê ku ku dibêjin em ê harîkar bin ku hêdî hêdî werê avakirin. Ev xwestekê Trump bûn û tiştê ji herî hemû bêhtir û xwesteke herî lezektir û yan jî ya ya bi nisbetî Amerîka muhimtir ku derbasbûna wî ji hevpeymanên Îbrahîmî re ku tetbîa elaqatê Sûriye wekû dewlet wekû hikûmeta veguhêza nû bi Îsraîl re werê kirin. û ya dî jî ew kesên tundrew yê Filistîniyê ku di Sûriya de dimênin ew ê ku wî bi nav kirî ku tundrew in ew jî ji Sûriya derkevin werine vekişandin ji wî cihî. Ev xwestekê Trump bûn. Belê bilmuqabil Ehmed Şera ewî jî hinek hêvî girêdabûn û hinek daxwazî wî jî ji Trump kirine taban di rêya ve herdu serokê dî re we ku Amerîka zû bi zû xwe ji Sûriya nevekişêne yek ya didowa ku Amerîka jî karibê alîkariya wê bike parastina herêmên Şîmal Şerq Tirkiya de ji ber weke we anî ziman heta niha û hê jî hepsê yê DAIŞ'ê li wê dê hene hê jî ew herêm ne arama ya dî jî ku karibin hîmayeta wan hepsa bike yanî Amerîka bi xwe hîmayeta wa hepsê ku DAIŞ tê de bike yan jî ew wa birêve bibê heger. Heger we we tewziye bikê li welatê we we vegerênê welatê we yanî umûrê rêxirawa DAIŞê radestî Amerîka wernekirin. Ya dî jî ez dibêjim belkî bi vî hawayî dîtina we bêhtir yanî her du mustefîd bûn. Bilmuqabil ev her du welatê dî jî ekîde tiştnî wayî muhim hene bes em dibêjin ew dîtin bêhtir di mesleha şerع û Donald Trump de bû ya Amerîkana. Belê. Gelekî spas ez tên ba mêvanê xwe tinê birêz Hafiz. Yek ew dîmena bihevrabûna Ehmed Şer'a û Trump li ser xelqên Sûriyê çi tesîrekî kir ya jî çi çi ewkekî derxist pêşî. Du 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 birêz heyam behs kir ku ew çend xalên ku li hev kirine ya jî çend xalên ku ji hev xwestine taybet ku Trump jê xwestiye ya ya herî giring li ba min peymana Ebram e ku Sûriye wî îmza bike û ku Sûriye wî îmza bike ew çax dewletê Ereb ew kê wan reaksiyona wan çi bibe ez zanim ku Iraq berpirsên serokê hikûmeta Iraqê anha dotira rojê derket got em tiştekî wisa qebûl nakin. Em îmza nakin vî tiştî. Yanî bertekekî wisa jî nîşan da pêşiya pêşiya civîna ku ku li Iraqê ewkên Ereba hate çêkirin li pêşiya wê rojekî pêşiya wî de rabû wî beyanî da ew jî tesîrekî ye ew jî reaksiyonekî ye beramber şer'e û beramber Trump ku em wî ewkî îmza nakin bi bi Îsraîlê re jî li hev nakin. Bi dîtina te hem ew dîmen hem jî ew xalên ku Trump jê xwestiye meriv çawa şîrove bike? Belê yani ji bîr vekin hîn jî Ehmed Şerع Colaniyê berê ye, xwediyê wa nerînê ê El Qaîdeyê ye, xwediyê nerînê DAIŞê ye, li ser wa bahweriyê oliyê yê ku li Amerîka darî bes ku yekî bi Amerîka re daba û standiba gunehkarîk mezin bû li cem wana. Gunehkarîkî pir mezin bû wekî ku ew di olê di bi nav dikin wekî şirka bi Xwedê bû. Ji bahwer bik ji vê bahweriyê giha qonaxa ku ew bi bazdanê here cem Trump û pê rûnê û wekî belengaza di hizûra Trump dirûnê û Wek got bê dest û dawa xwe veke şert û mercên Trump jêr deyne bê nakirin bê nakirin. Ji ber eva demek bû yanî ji bîr nekin mesela cihê Sûriyê wek nexşeyek ciyosiyasî cihekî giring digire. Ji qezenca geleka yê ku rejîma nû bikişîn alî xwe de eger Tirkiye be, eger Siûdiya Erebistan be, eger Qeter be, Îmarat be, Urdun be, ema tev her yek dixwaze wekî borsekî parek wî tê de hebe. Eva demek bû Tirkiye û Siûdiya Erebistan û Qeterê dixwestin. Ev xwesteka wa ji war bêcî hat. Di hêlekê de ji Ehmed Şer'e re tiştekî gelekî baş bû ku rê rê ber vekir. Wekî em dibêjin şer'iyetek stand navnetewî. Berê ewî çi standibû? Ewî digot em di şer de bi ser ketine. Em di şer de bi ser ketine em desthilatiyê dikin, rejîm ya me ye û ji mafê me ye em ew bikin. Niha ji hêla navdewletî jî yê serokê hêza herî bilind di cîhanê de ewî jî şer'iyetek dayê de ava ji du hêla stand, hêlek siyasî û hêlek a şorişgerî wek ku ew bi nav dike ino ji hêla şorişgerî de me desthilat girtiye. Ji Ehmed Şer'e re ji vê alî de baş bû lê ji aliyê hevalî wî de wek got bêje ji du hêla tê tênerîn. Yek jê wek serkeftinekê yek jê wekî zirarekî ziyanekî pir mezin kir ku çû di destê xwe xist destê Trump de. Ew Trumpê ê ku ji destpêka ev tevgerê cîhadîst çêbûne divê divê ew koşk were rakirin, ew koşka spî tê de. Lê mixabin çû bi belengazî li ber wî rûnişt û bi di cihê kesekî qels di hizûra wî de û şertê ê şert û mercên li ku ku derketin ku hatine tiştek ji wan na tune bû tev jî erê bû yek ji nav wana eva a peymana Braham. Ev peyman herî wê her serî ji ber eger Ehmed Şere bixwaze destelata wî berdewam bike di Sûriyê de naçar vêna bibe serî. Naçar vêna bibe serî. Tiştê din belkî hesanî bin jêr, belkî hesan bi hinek Turkistan û Turkistaniya û Qafqasiya wana vegerîne diriya Tirkiyê re cîkî ji war bibîne, Lîbya bi deverekî din bi cîkî ji war bibîne. Şertê di dua tê de meselen rakirina şopa Îranê û Rûsya di Sûriyê di vêna kare hesanî bike, şertê sisiya tê de ku ew jî tevlî wek got pê vê kampanya dijî DAIŞ'ê raweste vêna bike lê ya giran tê de di bahweriya me de tevlêbûna wînî a peymana Brahamê û naçar bike û dema ku me got gava din ev rawestandina sezayan demekî ye ew bi va tişta teva bi girêdayî ye. Gelo wê heta çi astê wê karibe bi ser keve, heta çi radeyê Ehmed Şerî wê karibe bahweriya wî bi wî û bi hevalê wî were ku karibe va tişta bi cî bîne ya bêje bê ez bi cî nayînim. Çi alternatîvê din li pêşiya wî hene eva wê hinekî zor be tê de. Em ji bîr nekin Ehmed Şerî hîn jî di yasa Amerîkî bi xwe di yasa navnetewî de jî kesekî terorîst e. Yanî eşkere Iraqê eşkere got ku em qebûl nakin ev zilam derbasî erda Iraqê bibe care di halekî tenê di wê bê ew jî ku bê em wî mehkeme bikin. Lê wek serokekî bê beşdar bibe di rûniştina a civata Erebî de li Bexdê em qebûl nakin. Belê gelekî spas. Ez ê bêm ba Mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî ez ê pirsê xwe bi awakî din li cenabê te bikim. Yek ew dîmen dîmena Şer'a û Trump ku bi hev re bûn ku çû destê wî radmûse û bi wî bi wî Ehmed Şer'a ku derket pêşiya Trump kesekî mîna Trump wî qebûl kiriye ku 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 ava demekî dirêj bû rêzdar heyam behs kir ku ava bi 10 milyon dolar danîbû serê wî ku wî bigirin teslîmî wî bikin wî bikujin lê ew zilam ew peya çû ba Trump destê wî girt û Destê wî ramûsa bêjin û bi wî bi wî çi pozîtîv li ser xelqên Sûriyê ya jî li ser Ehmed Şer'a çêbû û her wiha Ehmed Şer'a bi wî tevgera xwe ku birêz Hafiz behs kir çû dest û piyê wî çû bi dîmenekî xirab li pêşiya wî sekinî çi winda kir eva yek a duduya qebûlkirina Peymana Avram eger wî qebûl bike di nav dewletên Ereba de dê Sûriye jî Ehmed Şer'a bikeve çi ewkî û sisê li wê xalekî giring jî heye ku daxwaza dewleta Tirkiyê ye ku wan kamp çiye girtîgehên ku anha rêveberiya xweser ya jî HSD wî ew dike Trump jê re gotiye here xwe hazir ke ku tu van dera îdare bikî tu yê wana çawa şîrove bikî. Belê kek Mîrza pirsek pirsek tu sê pirsa ji me dikî wila. Bi yekcarî bersiv bide. De baş e. Spas ji bo te kek Mîrza. Bi rastî gelek hevalên me yî komentarên xweşik nivîsandinin. Belê. Û derfet hebije em lê vegerin. Hin dibêjin li kek Mîrza dibê ev sînaryo bû yanî îro ro wexta şer hat ser desthilatdariyê ne ji ber xwe hat. Bêguman Amerîka li pişt wê bû, Brîtanya bû, Tirkiya bû, heta Rûsya bû. Dewletin wî anîn vî kesî anîn. Ew dibêjin me vî kesî aniye hêdî hêdî bi rengekî îndîrekt em ê şer'iyetê bidênê da ku peymana bi Îsraîl re bê girêdan. Yanî ev yanî eger em bêjin bi kurtayî ev mesele hemî tê gotin û bi rastî jî cihê rastiyê di vê meseleyê de heye yanî. Îro ro ew jî qebûl dike û miletê Sûrî ew ne xema wî miletê Sûrî wek kek Hefîz got xema wî got ew wek ew grûpa xwe desthilatdariyê bi dest xin jana heta 50 salî ji roja ewilî wexta hat ev gotin got got jana heta 50 salî em ê li ser hukum bin wek got Beşar el Esed û bavê xwe Terî peymanek di bin masê de li Brîtanya bavê wî li emze kirbû, gotibû îşê xwe ji Îsraîl naynim, yanî ew eger em bêjin eniya di navbera Sûriya û Îsraîl û ti carî şer çênabe, lê miqabilî wê ez ê li ser hukum bimînim, ez çi bikim jî ez ê bikim. Û belkî tê bîra we sala 1982. Bê çend 35,000 kesên sivîl yê Sunne, Erebê Sunne kuştin li Hemayê û kesekî ji dewletê Ewropî negotî put jê Beşar Hafiz Esed re. Demek yani ev sînaryo kare bê dubarekirin bi rengekî ji renga bi diriya vî şer'e de. Lê belê şer'e ji ber bakrûna wî ye ge yani bêjin mesela terorê bû û gelek kesên hawîrdorê wî kesên radîkal in û kesên ev çekdarên biyanî li cem wî henin ev jê dibe problemek mezin. Ya di duwa hege em li miletê Sûrî binerin çendî hazir e ji vê peymana digel Îsraîl peymana aştiyê hege em bêjin an jî ya Abraham li darxe bi rastî jî xelkên Sûrî hatine perwerdekirin 60-70 salî in û dijminê me yê sereke Îsraîl e. Deka wer vî miletê qanî bik û bê ka qebûl bik vê peymanê bi rehetî. Bêguman wê reaksiyona milet gelekî hebe. Reaksiyona Ereba ne gelekî derd e ez bawer im û ji ber dewletên yê herî mezin yani eger bêjin Misir peymana wê heye bi Îsraîl re. Urdun cîranê me cîranê Sûrî bin besa me peymana wê bi Îsraîl re heye. Îro ro Siûdî Erebiya. Siûdî Erebiya di bin masê de dîsa peyman danî. Digel dewletê Xelîcî çi Qeter bi Qeter ji roja roj mektebek Îsraîlî di hundirê Qeter de heye. Îmarat peyman Îmarat û Behrên peymanê wa çêbûne. Ew reaksiyona Ereba hege em bêjin redfe'la Ereba tu carî wê deng gilkî mezin be lê xelkê Sûrî. Xelkê Sûrî wê rojê yeka Sûrî nivîsandibû ew jî gelekî çalakvan e. Gotibû xem nake yanî em karin berra va Filistîniya bidin. Erê qediya Filistînî ji me re, kêşa Filistînî ji me re giring bû. Lê belê em xelkê Sûrî kêşa me giringtir e ji kêşa Sûrî yê Filistîniya. Hege em peymanekê bi Îsraîl jî re deynin wê ne ew derdê mezin be. Ji xwe re hêdî hêdî ji xwe re zelal dikin. Ji xwe re dihêlin yanî divê em ê karibin bikin di rojkê ji roja û bêguman wê bike. Lê belê şer gelek tiştên asteng wê li pêşiya wî derkevin. Mesela kampa bi kêmanî kampa ya ku DAIŞ lê ne li hundirê holê de. Xortekî li vir nivîsandibû ez ê vê jî bixwînim ji ber girêdayî vî mewdûî. Hevalê me Şiyar Elî dibêje li navî Şiyar Elî ye. Dibêje gotî Trump gotî Ehmed Şere wê çavê te tê parastina va zîndanê ye ku DAIŞ tê de ne tê bike. Gelo di herêma Rêveberiya Xweser de ne ka wê Hesed çawa bike? Ez gumanim gelek tişt hatin gotin di navbera Şer'e û Trump û Mihemed Selman yê Welîlehd yê Siûdiyê elama ragihandina Erebî negot. Tiştên gelek ser Qesedê hat gotin. Gotî Qesedê wê şirîkê te bi di hukm de, wê şirîkê te bi di mesela eskerî de, Heger ew kampên yê ku DAIŞ tê de radestî te jî bike dîsa wê qis wê beşek baş mezin ji HSD ji hêzên Sûriyeyê Demokrat wê ew jî wa biparêzin. Yani ez bawerim emze jî kiriye qebûl kiriye şer ser vê meselê gotî okê. Xortî digot gotî no kek Mihemed Şêxo çi dibêje ew jî girêdayî vê meselê dibêje ana heta 27 mehê heger di hevdû nekirin gotî em ê şer bikin. Yani ew wezîrê yê berevaniyê li yê Sûrî got ku hemû grûpatên yê çekdar li hundirê Sûrî hege ji ana heta 10 roja nebin têkilî me nebin em ê şer bi war bikin. Ew behsa grûpên biçûk kirinin. Ti carî behsa Hesedê Qesedê nakin. Qesedê nakin ji ber mesela peymana wa di nav hev de û meselak stratejî heta ew hêdî hêdî mesela la merkeziyê ne navçeyî wilo dadixin şarê de. Yani wezîrê yê perwerde kirinê wê rojê got got em em ê xwendina xwe dirêk di di sîstema nanavendî em ê dirust bikin. Yani her herêmek wê sîstemek wê hebe mesela perwerdekirinê û fêrkirina dibistanan. Do wezîrê yê hundirê hundirîn yê Sûriyê wî jî got ku em ê vê meselê di di sîstema nanavendî em ê dabeş bikin. Em ê Sûriye bikin pênc beş û her beşek jî kar kontrola xwe bike. Yani hêdî hêdî mesela navçeyê yani ew daxwaza Kurdayê bêguman daxwaza hemî Sûriyeyê û sîstemekan desthilatdariyek navendî bê avakirin. Hêdî hêdî vê meselê jî derbas dikin. Wê derbas bibe ez gumanim û Ehmed Şer hez dike ku ew îro ro ketî xêra Xwedê de wek bêjin ji welatekî dir welatekî û cihê xweşî ew grûpa ya hûyerdora wî dixwazin vê meselê qezenc bikin. Yani armanca wê an jî encama wê çi be di pêşerojê de ew tu carî jêr nederde ne mesela hundirîn ya Sûrî wê hundirê Erebê Sûrî wê çi bikin wexta ge bêola va me peymana gel İsraîl me ragihand. Tu karî tu tiştekî nikar. Karin derkevin kolan rojkê du roja sê çar heba ji wa bikujin wê wela bê hemdî me jî hat kuştin û xelas dibe mewzu. Xelas dibe yani ew keş xelas dibe. Ez gumanim ev mesele herî serîkek Mîrza û mesela pêkhatiyan wê bi rengekî indirect ji ber ana ew yani wê hêdî hêdî dibêjin em ê hêdî hêdî vê meselê çareser bikin. Mesela bo me Kurda ew ya herî giring e. Mesela Dirûza û Elewiya ew cuda ye. Lê ya me Kurda bêguman wê taybetmendiyek me hebe di desthilatdariya herêma me. Bi kêmasî li herêma Cezîrê Kobanê. Mesela Efrînê ew mesela dî ye. Ew jî mijarekî dî em dikarin ser biaxivin. Belê. Belê gelekî spas lê ez zanim ragihandinên Kurdî ku bi Latînî dinivîsînin û her wiha ê Tirkiyê ku dinivîsînin ew tiştên ku cenabê te behs kir ew pênc herêm, pênc herêmê cûda li Sûriyê ya jî na merkezî behsa wan tiştan e ber eksê wî dibêjin eksê wî Sûriye ya jî wezîrê navxwe ê Beşar Esed û her wiha wezîrê wî yê derve dibêjin em di çapemeniya Tirkî û Kurdî Latînî de behsa tiştê wisa nakin. Belê. Belê va kek Mihemed Mihemed Şêxo dibêje mesela şerع yanî bi rastî mirovekî jêr bêjin musîr li cedel bi erebî yanî yek nizane ka bi çi rengî wî şerove bike va dibêje Îngilîz gotin me vê fêrî me me şerع fêrî siyasetê û diplomasiyetê kirî di demek baş de û ya li cem wa bû û zilam hazir kirinin û her gavek xwe dide jî gavek wî yanî carna ne bi dilê me ye lê belê xulo xuyayê jêr wek we bêjin kêş kirinin. Tê cara ewilî vê bik û cara diduwa vê bik û hêdî hêdî mafê pêkhatiyan pêk bîne û tê paş li peymana li gel Îsraîl jî deyne. Belê. Belê her du mêvanê me eger li ser vî mijarî tiştekî din ku bêjin hebin kerem kin eger ne em derbazê xala xwe yê sêya dibin. Na ew ça em derbazê xala sêya dibin. Di baweriya min de dibe yanî mesela Îngilîz tê de hebe ku Ehmed Şera ji Idlibê derket û di heftîkê digiha Şamê. Ji ber me dît 14 sala opozisyona Sûrî bi heme we got bê reng û cûreyê xwe bi nikarîbû we got bê wextê ku bi erdê ve dimeşiya bi mitra dimeşiya. Kîlometrek û du kîlometr ji nişkê ve me dît di heftîkê digihan Şamê ev ne dûr e dibêjin dibê va kêmanî ji du sala de ye. Ji du sala de ye Îngilîz têkiliyê wan pêr hebû û ew dabûn rexekî û ew bi xwe jî nema ew gotbêje şerê berfireh bi rejîmê re dikir di va sê salê dawî de yanî yê heteş bi xwe jî di va sê salê dawî de tu eniyên şerî berfireh bi rejîmê re nekirin ji ber di dema xwe amadekirinê de bû dibêj tiştekî wilo heye lê yanî ne dûr e lê tiştekî teqeze tune. Tiştekî teqeze bike tune lê ne dûr e di baweriya. Belê kek Mîrza dilger me yî. Ez dixwazim vê komentara kek Xelîl Qadir bixwînim. Ji kerema te re hunermendekî me yê hêja ye û divê em guh bidênê û em wî nexeydînin. Ew tiştekî balkêş dibêje, dibê var baş em hemî dizanin çi bi serê Partiya Karkerên Kurdistanê li Tirkiye hat. Pirsa min ev e, kengî ew roj tê ko tevgera Kurd li Sûriyeyê mijara realîsma siyasî bînin rojevê? Em karin vê pirsê ji xwişka Hiyam bikin bi îtîbar ew jî serkirdek Kurda yê di Partiya PDK-S'ê de. Ka wê kengî Kurdê me tevgera siyasî Kurdî realîsm bin yanî waqiî bin di siyaseta xwe yê rojane de? Bêguman. Ewe ewe di xala me dinê de hebû ê çara de hebû. Wa. Yani wextê ku me rêkeftina Kurda behs bikira me behsa realîzma wan jî bikira. Lê dîsa jî dikare bersiv bide. De baş. Kerem ke nexwe me xine yek bersiv. Em em ê duê de duê de biaxivin hinekî ka çi biye lê em niha na wek beşdarê me jî ku hêja nivîse bû eva demekî dirêj e li Tirkiyê navbeyna PKK û dewleta Tirkiyê de Peywendîkî heye ku dixwazin li hev bikin ya jî belkî jî li hev kirine zêde nakeme nava ew ka. Teferuata lê va PKK di 5 6 heftê mehê de kongre xwe çêkir ku daxwazekî wan her du aliyê jê bû PKK xwe fesih bike û her wiha sîlahê xwe jî teslîm bike. Helbet em bixwazin nexwazin beşekî ya jî piyekî PKK jî bi awakî li Rojavayê Kurdistanê bû. Eva jî çekberdana wan û xwefesihkirina PKK helbet dê dê bandorekî ya jî ewkekî li Rojavayê Kurdistanê li ser siyaseta wan ên li wê ya jî hevalbendê wan ên li wê dê li ser wî tesîrekî xwe jî bandorekî xwe jî hebe. Lê ez bes peyamekî Serokê Hevserokê PYD'ê ê Perwîn Yusuf ji we re bixwînim ku dibêje behsa eger di demokrasiyê de meriv li di dinyayê de meriv behsa demokrasiyê bike demokrasiya ku herî baş pêşkêş kiriye ku aniye ziman divê ê Serok Abdullah Öcalan e. Divê Serok Abdullah Öcalan e. Her wiha Divê ew tiştê ku PKK ji bo Kurda pêşkêş kiriye heta îro li beramber asîmîlasyon û nebûna Kurda biye ku ku ew biye sebeb ku Kurd asîmîle nebûne û Kurd ji ji dinyayê qir nebûne, koka wan nehatiye. Eva bi xwe îşaretek ye ku ku hevserokê PYD ye û her wiha em dibînin ku divê de ji meriv dikare şîrove bike ku bandora PKK li Rojavayê Kurdistanê çawa biye ana di çi haletî de ne em ê behsa wan bikin. Ema yekser dîsa mêvanê me heyam eger bikaribe li ser wî ji me re tişta bêje kerem ke. Bêgoman heval û hêjan û ev biryara ya fesxkirina Partiya PKK yan Partiya Karkerê Kurdistan yan jî danîna çekê ew pêvajoyekî bi serdeme bû ku dihate şopandin û biryar ya Abdullah Ocalan bû ku di 27 Şubatê de elan kiribû. Ku ew ê vê partiya ha ku temenê wê haliyen belkî 47 sal tîpar dibin li ser temenê wê piştî em ê behsa tiştên yên selbî kin berî em behsa yê îcabî kin heger yê îcabî tê de hebin ku evê evê rêxirawa ha bi rastî jî bi nisbetî gelê Kurd Rêxirawekî tundrew bû ji ber siyasetekî wê qurs hebû, siyasetekî wê tund hebû. De derbarî çêkirina vê hizbê ji roja ku çêbûyî heta wekî roja îro sloganên gelek mezin dan. Sloganê wayê sereke serxwebûna Kurdistanê bû. Belê heger ku ku em yan jî ku Partiya Karkerê Kurdistanê li gorî wê slogana xwe çûbana û û heger 5000 heger 6000 çekdarî wê hebûn û heger serkirdeyên wê pêk hatî bûn gelo çi encam daye eva 47 sal heta weke niha çi encamê erênî daye wextê mirov berawerdiyekî bikêt neqeba tiştê erênî û ne erênî de yanî tiştê îcabî û selbî de ez dibêjim di di temenê vê partiyê de belkî 9200 gund di vê serdemê de hatine valekirin, hatine xirabkirin, 11 bajar û bajarkê yên Kurdistanî hatine xirabkirin, yên bakur çi yê bakur bin çi yê roj yê başûr bin Ji bilî wê evê vê partiya ha bi hezarê keç û xortên Kurda yê ku dane kuştin û xwîna wa bê sûde çû. Heta niha yanî bostek ji axa Kurdistanê ne ji her çar parça mana şiarê wa yan jî sloganê wa yê mezin Tehrîr we Tewhîd Kurdistan bû, serxwebûna Kurdistanê bû. Yanî ewa behsa her çar parça dikir. Gelo ji her çar parça bostekî tenê jî em ê kene wekû pirsiyarekî evê rêxirawa ha yan jî vê hizba ha stand yan na. Ew ê karîbû edaleke întîqalî çêke yan jî meselen edaleke navxweyî çêke ku wan keç û xorta ji dêla bixê dibistana de ji dêla bixê zankoya de belê eksî wê me dît zarokê dibistana û xort û gencê di zankoya de ji xelkê wa dizîn, ji dêwbavê wa dizîn, di temenekî qasir de ew birine cebehata, birine şerî û hemû dane kuştin. Di veqa sala de wextê ku em wê berawerdiyê bikin rastî te encamê evê partiya henîne, encamê erînî. Ez karim bêjim fesxkirina vê hizbê tiştekî erênî ye ne tenê ji Kurdan re belê ji tevayiya herêmê re, ji tevayiya Rojhilata Navîn re ji ber evê rêxrawê evê hizbê gelek tada li welatê bi dor jî dikir. Heta di aliyê bazirganiya madê hoşber de yani gelek gelek destê wê di gelek tişta de hebû heta di mafiyata de hebû heta yani gelek tiştên nebaş hebûn. Belê fesixkirina wê tiştekî îcabî em lê dimeyzênin wekû tevgera siyasî Kurdî taban peyama Abdullah Ocalan jî wextê ku daye Pirwîn Berdan û Serî Sureya Onder û hatine bi cenabê serok re guftûgo kirine û ew peyam neqlî cenabê serok kirine û xwestiye ji cenabê serok ku ew garantorê vê pêvajoya aştiyê bê. Abdullah Ocalan weke lêvegerekî ji kesatiya xwe re çêkir. Em karin bêjin mumkin e ew qas xort û keç qurbanî kesayetiya xwe kirin, ew qas sloganê mezin qurbanî kesayetiya xwe kirin. Belê nemana evê hizbê baştir e ji hebûna wê. Ji ber çiqas bimênê bêhtir aramî nakevê va herêma de, nakevê va welata de. Bandora wê helbet li ser Rojavayê Kurdistanê jî heye. Ji ber Abdullah Ocalan bi xwe peyama xwe de gotiye heger ku ez hatim berdan û ev hizb hate hilweşandin, bêguman wê berê me kevê ji hizbekî ku xudan çek û şoreş û hevqas leşker wê berê me kevê jiyana siyasî, jiyana medenî, jiyana diyalogê em ê hewl din ku em ji vir û pê de em jiyaneke medenî em birêve bibin, em bi Tirka re bibine wekû du bira û heyf û mixabine heta di peyama xwe de jî dibêje, dibêje heyf û mixabine ku du bira hevdû tune dikirin û pêwestiya va welatan bi her du biraya heye. Îzen weke li weqa tişta jî poşman bûye yanî ew şerê ku bi Tirka re dikir li wî tiştî jî poşman bûye. Ewî daye xuyakirin em ê hewl din ku em vî welatê ha yan jî va herêmê ha em xweş bikin. Em berevaniyê di ber Rojhilata Navîn bi giştî de bikin. Bi hemû pêkhatên wê ve Tirk, Ereb, Furs, Kurd em hay ji wa hebin yan jî em wa hîmayet bikin. Taban bandora wê ez bêjim li ser Rojavayê Kurdistanê jî, li ser Rojhilatê Kurdistanê jî, li ser Başûrê Kurdistanê jî wê bandorekî erînî bê, wê rehetî bê, wê xweşî bê. Eva piştî îtîfaqiya Sykes-Pîcot heta wekû niha ev qas welatê Rojhilata Navîn şer û qeyrana de ne, Ti encamê şer û qeyrana ti carî nîne. Bedîlê wê bêhtir zimanê diyalogê ye, zimanê hevqebûlkirinê ye, zimanê guftûgoyê ye ku xelk li hevdû rûnê û em mafê xwe bi xelkê bidine qebûlkirin wekû miletekî zindî li ser axa xwe, li ser welatê xwe bi şêwayên aştiyane ku em çarenûsa xwe em pêk bênin yan jî em mafê xwe bi dest ve bînin. Ji ber wê yekê jî tevgera siyasî Kurdî li hemî ciha û nexasim li Rojavayê Kurdistanê jî gelek hewl dane ku roj bi roj xwe bêhtir nêzîkî hev bikin. Ez dibêjim belkî di vê domahîkê de heyva Adarê de jî ku kongrê efwan ya Nîsanê ku kongrê yekrêziya navmala Kurd çêbûwa, ev yekrêziya ha jî hêviyên xelkê me, gelê me, miletê me pê gelek gelek mezin in. Ew yekrêzî jî li ser du beşa hatiye ragihandin, yek jê. Ku nerîneke yeknerîna siyasiya Kurdî hebê li Rojavayê Kurdistanê derbarî mafê gelê Kurd Kurdistana Sûriyê de û ya diduwa jî ku şandeyek were çêkirin ew şanda bêguman wextê guftûgoyan bi bi Birêz Heyal em ê werine wî xalê xala piştê ha xala piştê vî ew kî li ser wî ye em ê li ser wî biaxivin bi taybet bandora erênî neyênî li ser Rojavayê Kurdistanê çi bû me xwest em wî bizanin gelek spas mala te ava. Spas. Belê mamoste birêz Hafiz Abdurrahman ez ê hema heman pirsî ji cenabê te bipirsim xwe fesihkirina PKK em PKK tarîfa wî ku daynin ew kekî li li Rojavayê Kurdistanê bi erênî û neyênî yanî başî û xirabî dê çi bibe eger bikaribî behs bikî kerem kî. Mayk girtibû. Belê gerek em cudahiyekê li vê dê têxin navbera du aliya dê. Yek jê çekdanîn e a PKK-yê ya di du watiyê de xwe fesixkirin e ew hilweşandina partiyê ji hundirû ye. Eger em bên mesela çekdanînê, çekdanîn bi rastî ev ne serbora pêşî di cîhanê de tê kirin. Yanî me dît li Îrlanda çekê xwe danîn, me dît di Baskê Îspanya de çekê xwe danîn, me dît yê ku nedanîn li vê dê di herêma me de bê çawa bi zorê hatin êşandin eger Hizbullaha Libnanî be, eger Hemas be, eger Hûsî be, eger ev ê din bin. Bi rastî bûy awayê berî klasîkî bi vî rengê çekdarî zor e ku karibe ew bike. Belkî ez pê re me ku gihabin Li çi li Kurdistanê bi tevayî û li hemû cîhanê jî ku têkilî ne diriya çekê re bin, têkilî diriya diyalogê û danûstandinê re bin. Lê xwefesixkirina partiyê ez ne ew bû tê di yanî gerek ma ba wek hêzekî ku serpereştiya vê ew ê kiriba, vê diyaloga ku tê kirin yanî. A ku tê kirin heta çûba bi dawî yanî çekê xwe deynin okê çekê xwe rawestînin erê gavên hemberî wê dewleta Tirkî jî bavêjî yanî me nedît Tirkî heta niha aneka tiştek nedayê xuya kirin ne ji hêla destûra Tirkiyê bê ne ji hêla pêşeroja welatê Tirkî û hebûna pêkhateya di ji nava we got bêje pêkhateyê herî giranê xwedî giranî ku nêzîka 30 sedî di ji Tirkiyê Kurd in yanî Heta niha tu gavê wilo berbiçav Tirkiye neavêtine bi rastî di vî alî de. Lê bêguman wê bandora ku yî pozîtîf hebe, erênî hebe eger li parçê me yî ê Rojava bijî û li parçê din bijî belkî ew mafê destêwerdana Tirkiye di Başûrê Kurdistanê de namîne wekî berê. Herî mafê wê tune bû berê bes nema dikare we gotibê bi wî rûyê xwe yî ew î di nav cîhanê de bêje bê ku ez ji mafê min ez her sê perçê her du perçê Kurdistanê ez destêwerdanê tê bikim eger Sûriye biya li Rojava biya li Başûrê Kurdistanê be ji ber ewa ji xwe re didît wek behaneyekê Tirkî didît wek behaneyekê kengî xwest wê der sînor derbas ku wê vegerin. Eva gavekî baş bû erênî bû wê were kirin di bahweriya min de ew giraniya wanî a dehê sala ku serbora wayî ku çêbûyî ku bi rastî têkeve xizmeta karekî siyasî cedî were kirin wê guhertinekê di meydana siyasî de Tirkî de çêbikin. Eger em bi ware bin em ne bi ware bin bi rastî ev cudabûn di nerîna de bêguman em ne kopî ji hevdu lê wê karibin bandoriyekê xweşik bikin li siyaseta Tirkî lê eger dewleta Tirkî Ew desthilata Tirkî, partiyên siyasî yê ku her du partiyê serkêşiya vê projeyê dikin eger ew cidî bin di vê projeya xwe de ez geşbîniyekê tê dibînim û dibînim wê li cihê qezencê be ji bi nisbet ji Rojavayê Kurdistanê re jî û ji Başûrê Kurdistanê re jî. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez tê me ba te. Her du mêvanê me jî bi awakî erênî dibînin ku PKK çek berdaye. Her wiha fesihkirina PKK jî her çend fesihkirina PKK PKK girê dide. Lê dibêjin bi giştî çekberdan û ew di berjewendiyê bi giştî Kurdistanê de bûye. û her wiha ê Rojavayê Kurdistanê jî. Lê ez dixwazim hem vî pirsê ji cenabê te jî bikim û pirsa sebeba ku Tirkiye Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî ku girtiye, pirsa wê ew bû ku terorîst li wê hene. Dewleta wan nerehet dikin, ji wê êrîşê dewleta wan dikin. Anha li gor Tirkiye ku êdî dibêje PKK xwe fesax kiriye, yanî dibêjin terorîst nemaye û û wekî din tu tirsekî wan jî tune vana li hev dikin û filan û bêvan. Gelo ew sebeb ji ortê rabû ku êdî Tirkiye jî ji Efrînê û Serê Kaniyê û ewkê jî meriv dikare wî jî bi erênî ya jî bi ew behs bike? Bêguman kek Mîrza, dema ku Tirkiye eger bi rastî weko kek Hefîz jî got planek xweşik danîbê ji bo vê çareserkirina vê kêşê, kêşa pkk helandina wê û wekî dî jî çareserkirinek aştiyane bi xelkê xwe yî bakur re û her wekî dî jî bi xelkên rojave re. Em behsa başûr nakin. Bêguman wê ev rast be. Li vir li vir ez dixwazim tiştekî bêjim lê daxwaza Tirkiyê nemana terorîzmê yanî nemana Kurdist Kurda ye ku êdî Kurd nemane wisa li hev dikin dixwazim wî jî bizan. Ez bawer im wê rojê min tiştek xwend got bi bi milyarê pera li ser vî şerê di navbera hikûmeta Tirkiye û pkk hatiye serfkirin xerckirin. Îro ro Tirkî li xwe dinere mesela ka aborî jî kare ev ev têkeve yanî beş bibe beşek jê mesela aborî hinkî rawestîne nema ew şer û teyt her cara ku balafir derdikeve mesela ji Enqera ve ji ciyekî basekê şer derkeve li Diyarbekirê radibin balafir. Diyarbekirê mesela dijî Qendîlê yanî pere ne heqê pereyê heqê derketina vê balafirê heta her balafirekî mamoste her balafirek ku radibû 50,000 dolar bû. Eh, deka were ja wexta safî bik. Bi rastî jî yani meselaka aborî ge berî her tiştî. Û ew dixwazin yani wek go yani dixwazin mesela Kurda jî çareser bikin. Bêguman dexta Yekîtiya Ewropa ji ser wayê. Hûn dibêjin em welatek welatek demokrat in îro ro heta hege heceta we PKK bi karibe heta destê Amerîka di vê meseleyê de be. Û PKK silahê xwe deynin Mesela siyasî em ê heqê we mafê we bi dest bixin. Lê belê bandora bandora vê meselê li ser xelkê me yê rojava çi ye kek? Bi rastî gelek bandor heye. Eger em binerin yanî em çendî xwedî bûn ji 2012 eger em bêjin heta 2024 xelkê me yê Rojavayê Kurdistan di bin desthilatdariya Rêveberiya Xweser bi çi rengî xwedî bû û bandora PKK taybet Di xelkê me yê Rojava bi rastî gelekî astengî hebû, gelekî êş êşî hebû, kuştin çêbû, revandin çêbû, hebiskirin çêbû, yanî wek xwişka me Hiyam got revandina zaroka çêbû, tecnîda jibarî hebû, yanî gelek bandor hebû. Lê belê heger bi rastî jî ev proses herî serî Wê demê bandorekî siyasî wê li ser kî hebe? Wê li ser YPK'ê hebe. YPK û Rêveberiya Xweser ya ku hişmendiya wê ji hişmendiya Apoçiyayê, ji hişmendiya PKK'ê wê ev mesele qels bibe li herêma me. Ew jî tiştekî karibe pozatîv be bi rengekî ji renga li ser xelkê me yê Rojava. Wê ew partiya PYD'ê wê hinkî lawaz bibe bi fikrê xwe Demek wê herê bibe aîdeolojiyek dî wê ji xwe re hilbijêre. Kare aîdeolojiyek hinkî neutral be, hinkî moderat be yanî. Wekî dî jî wek me got yanî ew bandora herî mezin li ser rêveberiya xweser wê kêm bibe. Çi mesela eskerî be, çi mesela siyasî be. Wê deriyî wê derî ji war vebe, derî ji hind ji rêveberiya xweser vebe ku têkilî çêbibin. Heta karibe peywendî di navbera rêveberiya xweser û Tirkiya çêbibe pêşerojê. Ev jî herêmek in, ev jî herêmek in, kar mesela ticarî be, mesela vekirina sînor. Ana dibêjin sînorê Nusaybînê, wek gotî ji zanî Kek Mîrza tu ji wê herêmê yî, Nusaybîn û Qamişlo heger ew derî vebû û mesela ticaretê û bazirganiyê çêbû, wê her du herêm yanî çi em bêjin Qamişlo be û çi Nusaybînê be wê geş bibin, mesela aborî wê tiştekî gelekî xweşik wê wê pêşkeve. Wekî dî jî ew partiyên dî hege em bêjin ENKSê bi rastî jî em naxwazin taban ev hêza dê lawaz bibe lê belê ENKSê derfetek jê re ye. Heger ew desthilatdariya PKK li ser herêmê hinkî rabû ew partiyên me yî tevgera siyasî ya kevin wê karekî gelekî baş bikin wê karibin baştir hereket bikin wê karibin baştir xwedî li miletê xwe derkevin. Ew mesela eskerî namîne, mesela kare bêjin pêşxistina welat wê gelekî bi dest bixînin. Bêguman yanî ew bandor gelekî tiştekî baş heye. Û wekî din jî Rêveberiya Xweser sîgnalan dide. Dibêje ti eleqeta me ji PKK'ê tune ye. Heke çend çekdarê wan cem me hebin ew jî karin vegerin welat heke vegerin bakur di pêşerojê de. Salih Muslim wê rojê derket. Bo mesela eskerî heger hûn ê jî çeka deyn an na mesela Hesedê ku mesela Hesedê ji 2012 hatiye avakirin û bi destê dewletên navnetewî ne biryara PKK'ê bû. Yanî wê çaxê heger dewletên navnetewî bêjin em nema vê hêzê dixwazin, wê çaxê ew jî xwendinek jêr divê, karin ew jî karibin çareser bibin an jî bibin beşek ji beşên ji desthilatdariya eskerî li Sûriya ve. Yanî gelek tişt tên gotin, mesela Efrînê û Serê Kaniyê bêguman heger di mentelîtêta di rejîma Tirkiya de be ku ev mesele çareser bibe di pêşerojê, bêguman wê dest jê berde. Wê xelkê wê lê vegerin, wê xwedî bibin. Lê belê Tirkiye yanî em bivê nevên hertim stratîciya wê dûr e. Yanî mesela Efrînê wê zû zû jê dernekeve, Serê Kanê jî heta kar zû zû jê dernekeve, wê bandora wê gelekî li ser hebe. Ji ber yanî dibîne welatekî wek Sûriye welatekî lawaz e, zeîf e. Yanî kare ev mesele şer'î jî li wek we bêjin li serê xwe siwarê û tiştê bi a Amerîka neke û şerê Drûza dîsa bike û şerê Elewiya bike û şerê Kurda jî bike. Wê te wê demê wê şerê navxweyî dîsa çê bibe, wê hîn lawaztir bibe. Derfetek ji Tirkiya re, derfetek kare wê sînorê bakurî Sûriye ge em bêjin an rojavayî Kurdistan hemikî dîsê têx bin destê xwe de. Belê Tu bawer tu bawer nakî ku dewlet dewletên ku li wê desthilat wek Amerîka û Fransa û Îngilîz û nizanim çi wî jî xistin wekî mesela Başûr ku Kerkûk û der û dorê wî bi awakî hêştin ji bo ewkê ji bo hikûmeta merkezî ku Efrîn û Serê Kaniyê û der û dorê wî jî wisa hêştin ji bo hikûmeta Şamê ku wan û Kurd hev di wê de hev bibin bînin heta ku ew dewletên derva mudaxelekî bi demekî pêş ve bêjin 20 sal 30 sal paşê îca mudaxelekî din bikin. Bêguman zanê hertim siyaseta dewletên zilhêz hege em bêjin ma berê Frensa bû û Îngilîz bû berî sed salî û gotinek wa hebû digot çiqa em xelkê ji hevdû dûr bikin ew qasî wê cihê me xurtir dibe. Bêguman yanî kari siyasetek Emerîkî hebe siyasetek bi Tirkiya jî hebe lê belê îro ro tiştê balkêş ku Frensa ketiye ser xetê û dixwaze ew jî cihê wê hebe. Ji ber wek li Sûrî dinere wek koloniya wê ya berê yanî ya ku din destê wê de bû ya berê û ew wekî din jî wek Yekîtiya Ewropa naxwazin ew destê Tirkiya bi gelekî xurtayî derbasî Sûriya bibe û ji ber vî hawî jî heta Siûdî Erebiya dixwaze ew rolekê rola herî mezin di Sûriya de pêşerodê bistîne eger mesela avakirina Sûrî be mesela şerîkatê got derbas bin Karê yanî di riya Amerîka û Siûdiya Erebiya ew derbas bin. Karê yanî derfetekê bidin Tirkiye û derfetekê wê lawaz be. Yanî hemî plan kaxiz li ser maseyê ne Kek Mîrza û hemî tişt tevlîhev dibin. Lê belê pêşerojê ka wa çi plan danî ji bo Sûriye, dewletên zilhêz, bi taybetî Amerîka û Ewropaya em nizanin bi rastî wê tiştekî yênekî ne ew qasî eşkere ye. Belê. Ege emrê me têr bike em ê teva bibînin. Bêguman. Belê em ê werin ser xala xwe çara bi taybetî birêz Xelîl Qadir dîsa ew kekî nivîsandiye pirsekî heye lê em ê wî paşê behs bikin. Xala me çara em dibêjin çi li rêkeftina Kurdan heye em dizanin di siyasetê de saetekî demekî dirêj e demek mezin e dikare gelek tişt tê de bibe lê ev rêkeftin eva 25 rojê wî temam bû heta niha heta niha me tu ewkekî jê nedît îca em ez ê ez ê ji mêvana xwe bipirsim ji heyam bipirsim hem ew hew hem jî ew mesela pozîtîfbûnê û mesela xweşbîniyê mesela ewkê jî em di vir de şîrove bikin Gelo çima heta niha nekarîne deh kesa tayîn bikin ku di nav xwe de ku li hev kiribûn em bêjin her yekî çar mervê xwe derdixe pêşî sê mervê xwe derdixe pêşî bi navê xwe dişeyne wê derê çima li heta niha ew kekî wisa nekarîn bikin ku ku biryar bû her du alî ji ENKS'ê û ji PNK'ê û her wiha ji kesên. Partiyên ku ji derveyê wan û kesên rewşenbîr jî çar pênc kesî sê çar kesî ji wana bixine navê heyetekî pêk bînin. Lê mixabin ava nêz tam 25 24 25 roj e ku ew ew nehatiye cî sebebê wî kesekî nizane ya jî em nizanin dibe ku em nizanbin. Cenabê te eger dizane kerem ke ji me re bêje. Ez dibêjim hîmê efû ez dibêjim hîmê vê levhatinê hatiye danîn yanî esasê vê levhatinê hatiye danîn û eva tişteke gelekî giring e û bandora wê li ser xelkê me wekû xelkên medenî li ser partiyên siyasî tevgera siyasî kurdî bandorekî gelekî mezin e. Ev levhatine taban hate kirin piştî gelek şêwermenda, piştî gelek civata, piştî gelek dîdara, piştî ev levhatin jî hate kirin taban me bestina wî kongirî de ku ev levhatine ha li ser nerîneke siyasî werê werê dîtin yek ya di doa ku weke cenabê te kerem kirî gotî wefdek yan şandeyekî hevbeş hebê ku temsîla tevgera siyasî kurdî bike li li hikûmeta veguhêz re li Şama paytext. Bêguman divê em ji bîr nekin gelek alozî hene, gelek tehediyat jî hene, dijminê me jî di dirêjayiya dîrokê de dijminekî gelek gelek ji me xurttir e. Ne ku me qurbanî dan me nedane. Ez ji ber ku ez endamek ji Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye me ez karim bêjim bi navê xwe û partiya xwe ez bêjim me bi xwe me gelek qurbanî dan dan. Heger herger ku xwesteka me nebana em ê li ber nehatibana. Ji ber destpêka şoreşa Sûriyê de partiya herî hate êşandin belkî partiya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye bû. Ji ber ku bêhtirînê endam û kadirê wê mustehdef bûn. Ew bêhtir koçber û penaber bûn. Ew bêhtir ewa bace bêhtir da, serkirdayetiya me bêhtir hate girtin. Ofîsê me gelek cara dihatin sotin û şewitandin. Zarokên me yên qasir dihatin revandin. Elamiyê me dihatine binçavkirin. Fe me gelek qurbanî dane. Û em ne poşman in, em ê hê jî wê qurbaniyê din heta ku em bigihine felen wê nerîna siyasiya hevbeş ku ew nerîna siyasî bikevê xizmeta kêşa rewaya miletê me de di Kurdistana Sûriye de. Çêkirina wî wê wê wefdê hevbeş yan jî wê komîta hevbeş ku ku miletê Kurd bi meselênên Şama paytext de rojê tê de belkî piçek wext jê re divê weke me gotî hinek tehediyat mumkine hene mumkine hê ew kesê cihê bîr û behweriyê yan jî yê ku em karibin amala ser wa girêdin ino pêkhatîne kes ne jêhatîne pêkhatîne pisporin cedîrin ku sibihî karibin berevaniyê di ber mafê doza rewa gelê Kurd de bikin li Sûriyê. Mumkine hên ew nehatine destnîşankirin yan jî dîtin. Bêguman nêzîk e ne dûr e ew çêkirina wî wefdê we hevbeş. Ew wefde jî wê neh kes bin. Ji partiyên me yê Encûmena Niştîmanî mumkine sê bin, ji yê partiyên YNK jî mumkine sê bin û her wekî di do di kesê dî jî hin yê wan partiyên ku ji dervî ve herdu bazinên siyasî û hene yê mumkine kesên yê ku şer'a kurdî bimesilênin yan jî yê ku yê sivîl in yê muesesatê sivîl bin mumkine. Ew jî îşala ne dûra nêzîk em çavdêrin ku ev şanda hejî were çêkirin û karibê bikevê xizmeta kêşa rewaya miletê me de li Sûrî. Taban weke min ewilî jî amace pê kir ku ev nerîne heya ku li ser hatî yan jî em me li ser lev kirî ew nerîn jî dibeşin yek jê ka em ê Sûriya bi giştî siba wê çawa bê ya di dua ka mafê gelê Kurd di destûra Sûriya nû de wê çawa bê. Me hemû jî xwesteka gelê Kurd û Sûriya ku tê Sûriyekî bi îtîbar Sûriyekî hemereng e, divê Sûriyekî la merkezî bê, teedudî bê, berlemanî bê ku mafê me û mafê hemî pêkhatan di wê destûrê de werê çareserkirin pêşerojê de. Belê gelekî spas ez ê bêm ba mamoste Hafiz. Birêz Hafiz Abdurrahman cenabê te çi dibêje? Yani min behs kir min got min got ku di siyasetê de saetekî demekî zêde ye bi taybet di welatekî ku mîna Sûriyê de ku teze dê welatekî jê çêbibe dê sîstemekî jê derbikeve û ême Kurda jî wek teref wek alî daxwazê me hene ji li wê û em dixwazin ew daxwazê xwe bi wan re nîqaş bikin heta ku cîbicî bikin. Îca em çi qasa direng bikevî ew qasa dê ewana ciyê piyê xwe bicî bikin û paşê jî pişta xwe li me bizvirînin û ava bû 25 roj 24 roj e me du meh sê meh çaverê kir heta ku ew konferansa 26 24 Nîsanê çêbû 26 Nîsanê çêbû em tev kêfxweş bûn gelê Kurdistanê gelek pê kêfxweş bû bi taybet Rojavayiyê Kurdistanê pê kêfxweş bûn lê eva 25 roj e 25 roj di siyasetê de gelek gelek zêde ye bi taybet dîsa ku min behs kir dewletekî mîna ku tezde çê dibe Teze çêdibe tu jî xwe jê alîkî dibînî û dixwazî tê de tiştê xwe bi cî bikî û eva jî pêk nayê. Gelo sebebê wî çiqasa giring in ku çima pêk nayê? Yanî bi min wisa tê ku temam konferansê mecbûr bûn bi bandora xelqê, bi bihana xelqê, bi daxwaza xelqê me bi taybetî û her wiha dewletên derve hatin li hev kirin ew kekî çêbû. Lihevkirinekî çêbû, konferans çêbû, bi peyamekî bersiv dan. Lê piştê wî peyamê gelo di binî de çi heye ku nikarin neh kes, deh kes, yanzdeh kes terxan bikin ji bo wî tiştî. Gelo di binî de hê li hev nekirine li ser tişta? Ya jî ya jî bi rastî bi rastî nikarin kesên wisa wek cenabê Heyam jî got kesên wisa pispor ku bikaribin li wê wî karê bikin bibînin. Belê belkî di vî warî de Heyam Xan bêhtir nêzîkî tevgera siyasî yê ji me ew bêhtir wek gotibê dua yanî di wî atmosferî de yê bêhtir ji me dê siyasetê û partiyê pey ê bi taybetî ENKSê û yê rêveberiya xweser tê dilê eger em bêne her du hêl bin jî ha. Ne ENKSê û rêveberiya xweser bin du hêlê din li cîhanê bin eger biryarekî wilo tiştekî wilo heba karekî bi vî rengî heba û ev derengî ketiba me rê bigota du rê tê çûn tenê tê di hene ya naxwazin herin serî ya gendelîk tê di heyî dixwaze tê di were meşandin û ez bi hêvî me ev her du jî tê tune bin. Ez bi hêvî me zûtir be li gorî bihîst do gotî di vê hefteyê di gerek were xuyakirin lê Ew şandeya ku were destnîşankirin ew ya giring e. Belkî du roja dereng ket jî em lê wek gotibêj war biborînin heftîkê du heftiya bi ser ku em dixwazin kêlîk berî kêlîkekê wekî hate da xuyakirin di rewşekî wek a Sûrî de ku deqîqe bi deqîqe guhertinin nû çêdibin di tê de. Lê wextê ku ev bi derengmana wa sedema wê na ku bi rastî şandekî pispor be, ev na wê cihê kêfxweşiyê be bi rastî û ev hêviya me dimîne yanî. Li cem me hinekî belkî şaş hatiye standin wextê ku dibê şandekî siyasî dibê nûnerê partiya bin û eva şaştî yanî tê bîra me gotinek bir derbas bû ya Nuredîn Zaza digot wextê tu bê Kurdistan Kurdistan ne giring e herdem tu bê Kurdistan tu bê girê mîra bi sîra ew jî Kurdistan e. Mana xwe hinekî din hene bi awakî din jî karin kar bikin. Îro komelê me yî civaka sivîl ew na wek gotibêje ew jî tevgera siyasî ne. Îro rêxistinê me yê mafê mirova ew jî wek got ji tevgera siyasî ne. Îro kesayetiyê me yî pispor di warên civaknasî û dîroknasî û aborînasî de ewa jî wek gotibêje ji tevgera siyasî ne. Di rojekî wiha de gerek tevgera me yî siyasî çavê xwe li kesê pispor bigerîn wa şandekî ji wa ava bike bi rastî. Ez bi hêvî min ku bi wî rengî were avakirin û ez bi hêvî min demekî zûtir de bi ji ber çiqasî dereng dibe bi rastî ne ji karê me re yî û ne ji qezenca me re yî. Her dereng dibe em pê tên êşandin. Belê mamosta Elbaqî eynî pirs ez carek din dirêj nakim heman pirs ji bo cenabê te ye tu çi dibêjî? Belê zanê gelek tişt di vê dema dawî çêbûn divê ku ew jî sedemen yê paşxistina ku şanda Kurdî here Şamê. Yanî mesela hatina Trump li herêmê ew demek baş û mesela em bêjin herifandina PKK yanî ew ê jî gelek atmosfera xwe li ser herêmê hişt bi taybetî li ser rêveberiya xweser û li ser Hesedê. Ji ber min îro min bihîst serkirdekî ENKSê got Mezlûm Ebdê bi xwe ne hazir e ana gelekî mijûl e ji ber tê ew jî yekî xwe nûnerekî xwe wê têxe şandê de bo bar bişîne. Lê belê serkirdekî ENKSê dijî got got em ê li deriyê Şamê xin. Dibe ku deriyê Şamê jî ana girtî bê ji war e. Yanî kare ew jî tecawibê nekin yanî em ne hazirin ana mesela danûstendinê bi Kurda re. Yanî ji ber ew jî tiştên wa henin. Tiştên rejîma an desthilatdariya Şamê heye ku karibin ne vala bijêre. Hinek jî dibêjin îro roj şandina dû kek Mesrûr Berzanî bo Amerîka karib plana Emrîkî bêjin kek Mesrûr ji ber îro bandora Herêma Kurdistanê li ser vê prosesê gelek heye û heye bi rastî. Karin jêr bêjin çima hetana ew şand nehatiye avakirin û çima neçûye Şamê bi şer nenûştiye. Gotiye ev jî kari bibe cihê diyalogê di navbera kek Mesrûr û heta Trump jî gotine belkî Trump jî bibîne. Di vê meselê. Lê belê ez tiştekî dî dibêjim kek Mîrza. Yanî gerek em bendî Şamê jî nemînin û em bendî şanda me bê guman wek xwişka Hiyam got kare di şev û rojkê de bê avakirin û hatiye avakirin û tu problemê wê tune ye. Lê belê em bendî Şamê nemînin ku em karê xwe bikin. Îro roj Şam du komît ava kirine. Komîtek ava kirî ya veguhestina dadî yanî heyet hukm el întiqalî an jî li Edale intiqaliyê jê dibêjin bi erebî. Ew çi dibêje dibêje hemî hemî biryarên rejîma Beşar el Esed û bavî li dijî kesên Sûrî çi çêbûye bi rengekî xerabî ew karin ew biryar betal bibin. Îro du biryarê mezin cem me henin, gelek biryar henin, bi du biryarê mezin di heqê miletê Kurd hatin stendin ser dema Beşar el Esed û Hafiz el Esed. Yek jê projeya kembera erebî bû, a di dua mesela hejmartinê bû ya ehsayê, meşrûa ya ehsayê. Ev her du xelkê me yê kêmasî ENKS û heta PYD jî li ser vê meseleyê bixebitin, her du hazir bibin ji ana dest bidin dest heya ev heya go çêbûyî, ev komîta go çêbûyî. Kerem kin ev her du tiştê mezin di heqê me di Kurda hatin kirin, em dixwazin vê meselê çareser bikin û safî bikin. A di dua Beşar Lesed biryarek dabû navê qanûna 49 got kesê li herêma Cezîrê çêna bi xaniya bikir û bifiroş û xaniya ava bike. Ev jî biryara gelkî zalim e. Yanî belkî ana nema nemeşiyayê gel nemeşi gelkî lê belê gerek bê rakirin. Li hemberî wê qanûnê jî. Li başûrê Kurdistanê jî ji bo Kurda li Kerkûkê qedexe bû ku xanî bikirin, qedexe bû ku xaniyê xwe siwax bikin. Rast e. Rast e. Heta tişkî dê mesela zîraî ji ber ku ez endezyarkî zîraî bûm di dema xwe de. Zanê biryarek derxistibû Hafiz Esed digot çêna bi li herêma Cezîrê yek dar bê çandin. Em hez dikin ku Cezîrê bes genim bide me û hew ne zêdetir. Dema ku dar tune be ziwabûn çêdibe. Heta ew çemê ceq ceqê ku di hundirê Qamişlo derbas dibû Tirkiye gelek cara digirt wek rejîma Beşar bi Hafiz el Esed nediştexilî. Nedigot ev ava ku biherike bi kêmanî wê herêma me xweş dike û divê biherike. Demek yani tiştek heye kar gelek heye kek Mêrza. Yani gerek em Kurd îro li herêma xwe xwedî derkevin. Em bêjin rêveberiya xweser ka em ê ava bikin, em ê xwe hazir bikin. Rojkê ji roja bê kerem bikin vayê ev îdara zatî ji were. Yani hukmekî wey anatorî ji were. Ka em ê çi cem me heye? Gerek em ser kar bikin, bixebitin. Yani îro min ji hevalê enekesêr got nik dostê me henin. Min got gerek ana komîta ava bikin. Komîta ava bikin ji hemî tiştên ku te'dên miletê Kurd hatinin ew hazir bin ku herin Şamê û kêmayê din ser masê kerem bik. Ev fayda yeke û di do, sê û çara û pênce ev te'dayî ya mezin li serê me Kurda hatiye wek hikûmeta katîb û li hikûmeta herdemî be divê ev mesele çareser bibin. Ji ana vê me çareser bikin. Yani daxwazê xwe, daxwazê ana herin Sûrî. Erê daxwazê ya divê rêkeftina ya Kurdî Kurdî çêbû 11 xalin gelekî pîrozin û gelekî hêjan in. Divê li ser wa xala bixebitin, kar bikin. Yanî belgehê wa di nav destê wa de bin ku herin Şamê. Ne hene herin Şamê wek Şolê Axa wek kek Hafîz got tiştekî balkêş got. Ne bes kesê siyasetmedar gerek kesên pispor herin. Di warê aborî de, di warê dadgehî de, di warê çandeyî de, navê çi çandeyî heta heta meselak civakî bijî yani aborî bi divê hemî însanê pispor di nav wa de hebin. Di nav wa de hebin da karibin evê karî bibin serî. Belê. Belê. Va birêz Mehmûd Jeman ji me re tişta nivîsandiye mala wî ava dibêje hazir e heyet çêbiye û ew ê ji nêzîk ve biçin li ewkê eger tu bixwînî tê de heye em li ser vî xalî êdî ez nizanim ka em dirêj bikin nekin nizanim maye 10 deqê me 15 deqê me maye em derbazê xala xwe dinê bibin eger tiştekî din tune be. Bes deqa kişkerma te kek Mirza berî got her xala dê ew kek Brahîm Osê di nivîsandiyê dibê mamosta hemî biryarên rejîma berê hatinin tunekirin. Ew bi devkî hatî tunekirin. Bêguman yanî ew şer dema guha ser hukum got ke hemî tiştê ku Beşar el Esed û bavî Hafz el Esed li dijî miletê Sûrî de biryar dane hatî tunekirin ew bi devkî hatî bes wer ser erdê Kanî ev mesela kembera erebî hatiye rakirin na. Mesela rê yanî hejmartinê heta ne xelkê me bê nifûs in. Ka nifûsa we? Gerek îro ro dayrak nifûsê çê bibe li hundirê Qamişlo em bêjin parêzgeha Hisiça bo hemî kesên Kurd bibin wetandaş. Mesela ev tiştê ku min bi nav kirin qanûna 49 hîn ra nehatiye rakirin. Erê xelkê me ji xwe re axaniyê ave dikin di bin desthilatdariya Rêveberiya Xweser lê belê dê hemî jî dibêjin ne qanûnî ne. Yanî ne asayî ne. Belê kek. Belê. Belê em derbazê xala xwe dawiyê bibin. Civîna Komkara Erebî ya li Bexda û çavpêketina Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê bi bi Wezîrê Derve Şamê Esed Şeybanî me wisa ew kiriye. Em dizanin ku civîna di daxuyaniya civîna Komkara Erebî de hema bêje ji 90 xalê wan li ser dewleta Filistînê bû û Xezza bû û li ser Hemasê bû û her wiha dewletên der û dorê din jî lê li wê li wê birêz Nêçîrvan Berzanî û Wezîrê Derve Esed Şeybanî hevdîtinek kiribû û Nêçîrvan Barzanî dîsa li wê behsa mafê gelê Kurd û Rojavayê Kurdistanê bi bi Esed Şeybanî re guftûgo kiribû, şîrove kiribû ya jî jê re gotibû. Di wî warî de agahdariyê we û cenabê we çi heye em dixwazin wî bizanbin. Her yek ji me çend deqe heye 5 deqê me 3 deqe 4 deqê me heye bira bizanbin. Hema birêz heyam kerem ke. Bêguman ev kongir yan jî ev qima erebiya ku li Bexdayê hatî bestin ev ya sih û çara ye ku di hevdehê vê mehê de hatiye bestin. Slogan di bin sê sloganên sereke de hatiye bestin ku yek jê guftûgo ye yanî wextê ku tu li ser tu li ser va slogana xweşik bisekinî slogan wextê ku kiryar li gorî va slogana bin wê tiştekî gelekî erênî bê ji bo hemî welatên yên herêmî. Yek jê guftûgo bû ya dî hevgirtin bû ya dî geşepêdan bû. Taban em hemû jî dizanin ku yê ku serokatiya vê vê lotka he dikir yan vê qima he jî dikir serokê Iraqê bû Abdullatîf Reşîd bû û gelek Serokê welata tê de hazir bûbûn, Reîs Wizerayê welata tê de hazir bûbûn, Umam Mutehîda tê de hazir bûbû. Hemî jî meremek hebû yan jî ehdafin yan jî armancin ji vê lotka here hatibûne danîn yek jî ku hevpeymaniyên aborî çêbibin yan jî taawunekî iqtisadî çêbibê di navbera va welata de ya di dua weke te kerem kirî gotî bêhtir li ser tekezî li ser Filistîn kirina û tê de mafê Filistîn û yê Filistîniya ka wê bi çi şêweyî bê ya dî tazîza. Em karin bêjin rola dewleta Komara Iraqê were kirin careke dî muadela duwelî û iqlîmî bi taybetî. Taban netecê vê lotkaha jî ku dama projê rêka yê geşepêdanê bikin yan jî yê tenmiyê bikin yê ku Iraqê bi welatê derdor ve girê didê. Ev yekiya didowa tazîza elaqa iqtisadî yan jî rola çi dibêjin yani elaqatê iqtisadiyê aborî ku di rêya dewletê erebî re werê kirin. Bêguman hevdîtina cenabê serok Nêçîrvan Barzanî bi Esad Şîbanî re jî ne li vê dê tenê jî dîtibû her li Miyûnix jî dîtibû bêhtir tiştê ku bala me kişand ku ew dîtin gelek tekezî li ser rola hevqebûlkirina Kurda di Sûriya nû de werê kirin ku bêhtir mafê hemî pêkhatên li Sûrî berê xwe bidinê de Sûrî Sûriya hemî Sûriya bi giştî bê ne tenê ya hinek tewaif bê yan jî ya hineka bê ne ya hineka bê bi yek çavî serokê vê komarê li hemî hevwelatiyan binêrê tazîza pêwendiya di navbera herêmê welatên herêm û Sûriya nû de werê kirin. Taban ez dibêjim Esad Şîbanî jî ewî jî weke welatê xwe temsîl kiriye yan jî em karin bêjin batîbar ji şiqîbel Sûrî ve li wê dê hazir bûye. Ewî jî gotiye em ê ber û bi avakirina Sûriyeke nû de çin. Sûriyeke ku mafê hemû mukewînata tê de werê parastin û kes newê paşguh kirin careke dî. Taban me em hêvîne ku ew tişt yani her neserî. Em hêvîne ku gotinê wa kiryarê wa li gorî gotinê wa bin. Ji ber destpêka ku Ehmed Şera hat gotinên gelek mesûl gotin, gotinên gelek hingivînî xweş gotin. Belê vê doma hîkê me dît gotin û kiryar gelek ji hev dûr in û Kurd jî gelek cara de dibêjin sed gotin qurbanî kiryarekî bibê. Fe Ereb jî dibêjin el ubra fi tatbîq. Em hêvîne ku felen ev lotka haya erebî yan jî ev qima haya erebî bikeve xizmeta hemû welatên derdor de yê herêmî û her wekî tazîza elaqatê va welatê herêmî bi civaka nêvdewletî re jî wernekirin û ku hemî mirovayetî yan jî hemî beşeriyet bi emn û êmnahî û aşîtî jiyana xwe derbas kin û mafê hemî miletan weke hev lê were û edaleke întîqalî ku çê bibe ku xelkê me jî bigihê maf û armancê xwe ji ber di dirêjayiya dîroka Sûriya de ez ê bêjim batîbar em Kurdê Sûrî ne yê Rojavayê Kurdistanê ne. Di dirêjayiya dîrokê de gelek mafê Kurda hatiye xwarin û paşguhkirin. Em bi hêvîne ku hikûmeta nû, hikûmeta veguhêz ku vê carê li Kurda xwedî derkeve û Kurda bibînê ku muwatinê heqîqî yê vî welatî ne ku xwedî kedekin, xwedî miletekî zindiye li ser axa xwe ya dîrokî dijî û ji mafê wê ye ku hemî tiştê wê wekî wa muwatinê dî ku Sûriya de werine pêk anîn. Belê em Kurd daîmen ez dibêjim divê hestê me yê netewî jî li ser her tiştî re bê. Em me gelek zehmetî û derîba ya Kurdîtiya xwe daniye. Besa divê vêca Kurd jî bigihine maf û armancê xwe û daxwazê xwe yê serekî ku Sûriyeke la merkezî de bijîn bi hemî hevwelatiyên Sûrî re. Gelekî spas mala te ava. Ez ê bêm ba mêvanê xwe yê dinê birêz Hafiz Ebdurehman. Eger bikarbî tu jî bi çend deqeyekî li ser vî mijarî dîtinê te min kerem ke. Bes bira kurt û kurmancî be rica. Kurt û kurt û kurmancî ez ji te bêjim ev rûniştina komkara erebî mamoste Mîrza tu belkî hinkî dûrî wê nayê bes em yê ji welatê va welatê ku tê binavkirin welatê gelên ereb tê de. Eva ti bandora wê tune ye ne li siyaseta çi welatî ji wana a rojane, ne li siyaseta tu welatî ji wana bandora wê heye û ne li jiyana rojane a kesê wa welata tê kirin û ne li plandanîna a va welata tê kirin. Yanî rûniştinekî protokolî her çar sala çêdibe, tu guhertinê tê çênake ev yek. Ya di dua tê de ê min li gorî baweriya min ew Esad Şeybaniyê ê ku Berêz Nêçîrvan Berzanî ew li Minşînê dît, ne ew Esad Şeybaniyê ê ku li Bexdayê bû. Di wê demê de gelekê qels bû û zanîbû rolek Nêçîrvan Berzanî heye, kare alîkarîkê bike bi ware. Di wê demê de ji bi zimanekî pir nerm û xweş deng dikir. Lê mixabin me xwedê min gotara Esad Şêbanî guhdar kir gelekî bi wek gotibêjî bi kînekî zor hatibû nivîsandin dijî Kurda bi taybetî. Dijî Kurda bi taybetî hatibû danîn. Bi qasî ku wî gotina Erebî di gotina xwe de bi kar anî, gelê Ereb û miletê Ereb û welatê Ereb nûnerê hemû welatê Ereba wek wî negotin. Ava jî wextê min ji te re got yek ji bandorên ê negatîvê ê rakirina sezayan wextê ku min ji te re got min got hîna Trump li wê dê nih da xuyakirin ku wê sezaya rawestîne me dît li vê dê axaftina wa hat guhertin bi pêkhateyên miletê Sûrî re mixabin. Ji ber vêna ez dibînim Tu bahwerî bi gotinê wan nayê kirin, gotina ku îro bêje li Bexdê bêje sibe tiştekî qezencekî din li Qahîra bi dest keve wê pişta xwe bide wê jî. Ez naxwazim dirêj bikim ket dawiya demê. Gelek gelek spas ez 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 ketme ew kê mamoste Elbaqî çend gotine jî cenabê te pêşkêş ke em ew kê bigirin. Erê ez ê bi kurtî bêjim. Di demekê de ji serokê vê lotka lotka erebî wek yan dibêje lotik em ê bê lotik lotka erebî Ji wan pirsîn çima hûn behsa kêşa kurdî nakin, behsa quptiya nakin, behsa amazîxa nakin ku kesek ji nav serokê ereba vê dozê nakin. Tiştê herî balkêş di vê civînê de ew bû ku Antonio Guterres behsa kurda kir bi bi nav. Divê mafê kurda li Sûriye bêm sewgerkirin. Wek tiştekî gelî ereba fêm bikin ev pêkhatî ev neteweke di nav we de ye divê mafê yê bêm sewgerkirin li hundirê Sûriye. Çendî şêbanê xwe bi rastî yanî xwe ji ereba kir erebtir diger ku mehelmî ye ji taxa me xwe dûr veke jî lê belê dîsa ez karim bêjim yanî ew ew sîgnala ku serokê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres da xuyakirin û da guhdarkirin li ser hemî serkirdên ereba tiştekî gelekî balkêş bû her wekî dî jî yanî serokê Misir tekez kir, mesela enu Sûriyeyê bi divê ji bo hemî pêkhatiyên Sûrî dibe û hekî serokê Lotka Erebî jî ewî jî El-Xêt navî wî jî got ku divê Sûriye heger çê bibe di pêşerojê divê hemî kesên pêkhatiyên Sûrî divê temsîl bike ev desthilatdariya nû li wir. Tiştê balkêş mesela Neçîrvan Berzanî û Esad Şêbanî, Neçîrvan Berzanî divê hertim dide xuyakirin ji vê desthilatdariya nû li Sûriye ku em xelkên piştevaniya xelkê xwe li Rojavayê Kurdistanê dikin û heger pêşerojê mafek hebe divê mafê we bê misewgerkirin di hundirê Sûriye de wek wa wek Ereba. Belê gelekî spas ji bo cenabên her du mêvanê me hûn gelek bi xêr hatine ser sera ser çava mala we ava her wiha mamosta Elbaqî spas ji bo cenabê te jî û spas ji bo Newroz û hemî temaşevanê me ku ava du saete bi me re ne. Em dibêjin gelekî spas bi têbiniyê we bi pirsê we bernama me dewlemendtir bû heta bernamekî din hûn tev bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we êvara we xweş şeva xweş. Şev xweş. Şev.